Dema we xweş û geş be, hevalên hêja, zanyarên rêzdar, bi navê xwe Rêberhebûn, Kombûna Zanyarên Azad xêrhatina we dike. Îro rûniştina me taybet e, taybetiya xwe heye ku em mirovekî ra danûstandinê dikin. Ew mirov Xwedî serboriyeke carbicûr e. Di zaroktiya xwe de di nav refê şoreşê xwe dît. Herwiha di nav refê siyasî hate diyaspora jî xebata xwe her berdewam kir, hêviyê xwe hevgirtina netewa Kurd bû, serxwebûna Kurdistanê bû. Hizrê xwe her timî ji bo Pêşveçûnê civaka Kurd, pêşxistina doza Kurd çi li hundirê welêt û çi li diyaspora wekî Kombûna Zanyaran Azad her em mirovê xwedî serborî digerin, mirovê ku heta hetayê baweriyê xwe parastî di kesayeta xwe de û xwestî Xebata netewî bi rengekî vekirî, zanist, berdewam bike. Gavên mirovê zanyar di çarçoveyê civaka bindest wekî civaka Kurd, netewa a heta roja îro bê dewlet e, bê statu e. Bê guman ev serborî, ev xebat xebatekî balkêş e û cihê ku mirov lê li ser lêkolînê bike. Bê guman gelek stêrkên me hene. Bi taybetî yên nenas, yên nenaskirî, yên nediyar weke leşkerên biyan dixebitin. Ew kes divê bêne naskirin. Bextewer bin xwedî ew kesana di jiyana xwe de rêzgirtinê bigirin. Lê pir car jî ew zanyar, ew ronakbîr bextewar nabin di serdema xwe de xelk wana bêtir nas bike. Tu dizanî jiyan ne dadmend e bi hemû kesî re. Kesên hene sazî dû wan hene wan rê pêş ve dibin, kesên hene jî Piştevaniyê ê divê bê kirin ji wan re nehatin kirin, nayê kirin. Sedem jî bêguman gelek in. Lê bi hêvî me biriyê vê însiyatîva ku ez rêva dibim, çi kesên ku bi rengekî bêdeng xebitîne, bi rengekî biçûk bandora xwe li ser dîroka me kirine, bêne naskirin rehnî di ser wan bê danîn û ev jî yek ji erkên me ye. Taybetî ku em li vir li welatê diyaspora jî dijîn, ev welat vekirî ye, derfetên xwe cuda ne û mirov karê xwe tê de bibîne. Lewra me xwest îro em zanyarê Kurdistanî Dilbirîn Şengalî vexwînin û ez spasiya wî dikim ku ev vexwendin ji aliyê wî hat pejirandin. Min pirs bo wî amade kirine. Pirsên ku me amade kirine ne pirsên wisa giştî ne. Ji ber pişt pirsê giştî wê bersivên giştî jî xwe re bêne lê pirsên cuda wê bêguman birînan vekin û me jî xwest hinekî em wî biwestînin di vê rûniştinê de. Ji ber hin pirsin hene girêdayî ne bi bi jiyana wî, bi helwestên wî siyasî. Û min xwest bi rastî xelkek baş bê wî dûr wî bijî. Ez xemgîn im ji ber kes li gor xwestekê amade nebû. Lê spas bo Xwedê ku îro sosyal medya hene, deriyên wê û kenarên we hene. Pir behrê semînerên tên daxistin an gotûbêjên yên ez saz dikim têne belavkirin hemû aliyên sosyal medya û dibin belge jî. A girîng bo min belge bibe belge ji bo mirov her çend sal lê vegere. Û zim û bêguman mirovê kedkar zimanê serdema xwe ye. Yanî îro serdem em bi çawa nas dikin? Birê hin kes hin kesan nas dikin. Serboriyên wan eynikê serdemê ye. Yanî serdem ger bizanî çi serdemê ye, bi çi rengî ye, bi çi awayî ye, divê tu li wana guhdar bikî. Wek zanîbî serdema wan bi çi rengî ye. Û girîng e ne tenê ji lêkolînvan re yan ji dîroknas re, ji çi kesên hanî dixwazin rastiyê her serdemê binasin. Bi rê van karên belgekirî wê bêne naskirin. Niha ez ê pêşî derfetê bidim kek lê ez bêjim karê lêkolerî te kiriye jî ne wisa. Karê lêkolîn lêkolînê yan karê te yê medyakarî bêtir siyasî. Ez ê derfetê bidim mamosta berî ez dest bi pirsa bikim ku ew pêşgotinekê pêşkêş bike û pişta ez ê dest bi pirsan bikim. Wexteke xweş ji we re dixwazim. Spas. Ez jî bi navê xwe spasiya vê derfetê dikim ku rêzdar Rêber Hebûn spasî be ev derfet ji me re rexsandiye ku em karibin evro li ser biyografiya xwe, li ser jiyannama xwe piçekî biaxivin û serbor û ezmûna xwe ya Kurdistanê weke pêşmergeyê. Nasname min ez Arif Îbrahîm Ezîz Şingalî me, tê min naskirin bi navê Dilbirîn Şingalî. Li sala 1964 ê li bajêrê Şingalê ez hatime dinyayê. Ji malbateke kurdperwer û girêdayî netewa xwe ve û niştîmanperwer li wî bajêrê Şingalê û helbet wekû malbateke di bajêrê Şingalê de senterê bajêrê Şingalê malbateka navdar bûn. Pêgeya ya civakî û a siyasî jî gelek hebû. Ji bo wê çendê jî rehmetiyê bavê min Di gor rêkeftina yazdehê Adarê sala 1970 li bajêrê Şingalê bavê min yek ji wan berpirsên mezin bû li bajêrê Şingalê. Di wî demî de bavê min û hevalê xwe lûtkeya çalakiyên xwe de bûn û xizmet û karê xwe û xebata xwe dikirin. Wek lijna navça Şingalê wê çaxê di wî barodoxê de sala 72 li meha Tîrmehê, Temmûzê, rûydanek hate rûydan, qaymeqamê Şingalê bi navê Xanim El Elî egera kêşeyekê nêvbera wî û hinek cotyarên navça Şingalê çêbû, bû egera sedema wê ku Pêkdadan şer çêbûn, wî jî dixwest di rêya hêz û quwetê de wê kêşeyê çareser bike, bû egera wê hate kuştin. Piştî hate kuştin, kuştina wê ev rûydanaha bandora wê gelekî mezin bûn ser xelkê Şingalê û gelek tevhevî çêbû. Hikûmeta Iraqê wê çaxê, rejîma Iraqê jî gelekî tengavî û gelekî pirsgirêk û gelekî muşkile û ew zordarî li xelkê dikir. Em yek ji wan tawanbarên kesên ku hatine tawanbarkirin an tometbarkirin rehmetiyê bavê min bû. Bi sedema wê jî em neçar bûn sala 72yê em koçber bûn wekû malbateka mezin di Şingalê malbata me heme em derbeder kirin û em çûn navça Badîna. Em li Badînan çûn em gihana Şoreşa Eylûlê. Bavê min jî wekû ku kadirekî, qiyadiyekî navdar bû li Çiyayê Şingalê dîsa di şoreşê de cihê xwe girt û berdewamî berdewamî bi karê xwe û xebata xwe kir û bi hevalê xwe yê serkirde niha gelek ji wan serkirde ne ji wan jî Mamosta Fadil Mîranî ye sekreterê Partiya me ya Demokrat a Kurdistan ku ew bavê min hevalê hev bûn. Û gelek qiyadatên dî jî, serkirdeyên dî jî bi hev re kar û xebat kirine. Em jî di wî çarçêweyê de mezin bûn û em hatine perwerdekirin. Li wir de jî em çûne dibistanên şoreşê hebûn. Dibistanên şoreşê helbet ne şerê partîzanî bû, mamosta jî dizanît ku Rewşa me li Kurdistanê çawa bû? Di şoreşê de ti dibistanên fermî wisa bi vî rengî wekû dibistan li serê çiyê bû. Em diçûne dibistana seretayî me li wê derê xwendina xwe jî dikir. Bavê me jî mijûl bû, mijûlî şoreşê bû, tim bi rê ve bû, diçû kar û xebata xwe dikir. Em jî di wî keşûhewayî de em mezin bûn, hatine perwerdekirin ser esasekî, ser binemayekî nîştîmanperwerî û netewî. Û di xwîna me de û di jiyana me de ku tiştekî dî me ji bilî wê nedizanî, ji bilî şoreşgeriyê û ji bilî xebatê ji bo pêxemetî miletê xwe. Piştî du sê sala em mane li mentiqa li navça navça Badînan mala me li em çûne Sersingê û ji Sersingê em çûne Eredina û ji Eredina careka dî em piştî neksa şoreşê neksa şoreşê Şoreşa Eylûlê sala 75ê egera rêkeftin li nêvbera rejîma Iraqê, rêkeftina reşa şeşî şeşî Adarê ya Cezayîrê, şoreşî şikest, şoreşî şikest, mixabin miletê me perîşan bûn, neçar bûn, mecbûr bûn. Hinek çûn Îranê, hinek çûn Amerîka, hinek çûn Hinek man. Bavê min yek ji wan kesa bû ku biryar da ku ew Kurdistanê warê bav û kalê xwe û Kurdistanê bi cih nehêl ku mana li Kurdistanê. Em jî di wî çarçoveyê de, di wî di wî barodê xwe de em neçar bûm hatim me mala xwe anî Dihokê. Di Dihokê de jî em man heta heta niha jî mala me li Dihokê ye. Ê helbet çunku em jî di wê perwerdê, di wî çarçêwê de, di wî barodê xwe de mezin bûne. Bavê me dîsa jî ma li ser bîr û bawerê xwe ma mirovekî dilsozê rêbaza ez eşkere dibêjim rêbaza Partî û Barzaniyê Nemir û gotî ez dimînim ez dimînim pêşmergeyek pêşmergeyeke dilsozê vê şoreşê û ez ê her vê şoreşê re bim. Û çi kar nekim neçar bûm me nikarîbû çi kar bikin çunku rewş rewşa rejêmê gelekî sext bû me nikarîbû enî. Niha ez ê dest bi pirsên pirsan bikim. Ez naxwazim tu pirs bersiv bidî dê berî ez ji te pirs bikim. Ber tu ketî hundir, tu gelekî ketî hundir. Min dixwest ez bêjim ku wextê di qonaxa ku ez ca gehiştime pêşmerga. Temam. Belê. Tu ji hilgirtina çek Li Çiyayê Kurdistanê te xwest pişta dest bi pênûsê bikî û ra jî mîkrofonê. Piştra te dest bi karê siyasî û civakî li Ewropayê kir. Gelo baweriyên te hatin guhertin di vê seyrana te yê dirêj yan te alavê xwe tenê guhêrandin an û raman ma ew raman Û çi tiştê ku tu bi dijwarî, bi xurtî tu pê bawer bû di ciwantiya xwe de û tu niha nema pê bawer bû? Belê ya tu evaya min dixwest ez pêşekiyê bêjim ku vî çarçovê ku sala 83 wekû gencek, wekû qutabiyekê dibistanê de dîsa hestê netewayetî dîsa di rihê me de geş bû, bû egera wê Bû handerek ji me re dîsa ez çûm, min xêzana xwe, malbata xwe agedar nekir, ez geştime rêzên şoreşê, bûme pêşmerge û ez geştime şoreşê û wekû serbazekî windayî heta niha jî min kar û xebata xwe berdewam kiriye. Wek hûn zanin rêzdaran her serdemekî nifşê xwe heye, her serdemekî alavê xwe hene, her serdemekî şêwazê xebatê bi rengekî jî tê kirin. Mamoste çawa? Xêratina kek Dilram dikim. Xebatkarê naskirî her wiha çarekvanê xort Lovend xêratin. Xêratin, xêratin ser çava. Belê mamoste. Îja wextê ez ez çûm serê çiyê gehiştim bûme pêşmerge û min şerefa helgirtina çekê kurdayetiyê û pêşmergatiyê ez zarok bûm. Min dît pitir wekû gencekî ku di dibistanê de Ez karim bitir xizmeta welatê xwe bikim di rêya nivîsînê, rêya rêya karê rêya karê mêdyakarê. Her çende destpêka min bû. Min destpêka min bû wextê min xwe fêrî hunerê hunerê xweşnivîsiyê kir. Hunerê xweşnivîsiyê jî pir harîkariya min kir di vê jiyannama min, jiyana min de û vê ezmûna min de. Piştî wê ez mam piştî demekê li serê çiya man. Ez hatime ez hatime min biryar da ez bême Rojavayê Kurdistanê. Rojavayê Kurdistanê jî ji min re jiyaneka nû bû, rûpeleka nû bû di jiyana de weke gencekî ez ketim zîndanê. Min zîndan di jiyana xwe de nedîtibû, min pir nexweşî dîtin, sextirîn zîndanê Sûriya min min li wê derê wek dibêjin Ferh Felestîn min dî. Li Qamişlê ez ketime zîndanê, li Hesekê ez ketime zîndanê. Pir ew. Tevî nasnama te xwarî bê Iraqî tê hesibandin, bes li wê derê te îşkence dît. Erê bes bes wextê em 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 dikişandine tehqîqê û ber lêpirsînê min digot ez kurd im. Em ji bo em ser filan rêxistinê ve ne, em wilo wilo ne. Partiya me jî wê çaxê helbet ne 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 gelekî wek bêjin ew bû li ba ba hikûmeta Sûriyê. Çimkû em zanin yanî em Partiya Partiya Demokrat em zarok bûn tecrûba me jî nebû. Ew bû Em hatin berdan, em geştine partiyê xwe, ez jî bi hukmê ku nemir şehîd Samî Ebdurehman mamê min e jî û bandora xêzanîtiyê ew bû û nebûna tecrûba min jî ez berî ez wextê çûme çiya ez bûme partî Partî Demokratî Kurdistan ez geştime pêşmerga ez hatime Sûriyê ez zîndanê de bûm. Ez derketim zîndanê, ez bûme partîger. Hukmê mirovatiyê û ez mame li wê dê li meqerê xwe heta piştî em ji Fer'ê Felestîn berdan em man li wê derê heta sala teqrîben du mahîka 84 an. Piştî salekê li Qamişlo li baregayên baregayên Qamişlo, baregayên Dêrikê ez hatim bi hizbê biryar da Divê hûn herine Libnanê. Em ê herine Libnanê çi? Em çûne Libnanê ku wela peywendiyên wê çaxê hereka kurdî, bizava azadîxwaza kurdî bi filistîniya re gelekî peywendiyê wan li hev re gelekî xurt bûn. Em şandin wê derê, em pênc kes çûne min gotê baş e madem biryara hizbê ye. Di wê sala ku ez li wê derê jî me xola roşenbîrî vekir, me xola roşenbîrî ji me re hate vekirin. Sê meha, çar meha me xola roşenbîrî piştî wê em hat em ê çi bikin got em ê herin Libnanê. Baş em ê çin. Em ê çin çin Libnanê wela em çin Libnanê divê em xoleka eskerî bibînin, leşkerî û roşenbîrî em gehiştin. Em pênc kes çûne Dîmeşqê. Çar kesan geştê Dîmeşq şeva wê de û roja din em ê berê xwe bidin Libnanê çar kesa got em nikarin bên. Baş e, biryara hizbê çima hûn nikarin bên? Wela min nikarim xwedî zarok in. Ê min got kekê min ez biryara hizbê ew nakim ez ê pêk bînim. Bi xwedê ez mecbûr ez Tu jî wê çaxê xwedî zarok bûyî? Na na zarok bi emrê min 20 18 sal bû. Belê. Belê sala 89 ez ketibûm 20 saliyê de. Min got ez ê çime Libnanê û ez çûme Libnanê. Ca Libnan hûn hemû dizanin şerê şerê navxweyî bû, rewşeka geleka aloz bû. Gencekî weke min çû Libnanê û ne nasname, ne pare, ne ez kesî nas bikim, ne ew bûm. Em çûn wala min kirine cîbeka eskerî de em çûn geştine Cebha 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 Demokratiya Felestînî. Nayif Hewatme. Belê ev ser ser erê serperiştiya Nayif Hewatme. Em li menteqa Bîqaa Libnanî şeş meha min li wir man, sê meha dewra eskerî me kir, sê meha jî me rola xola a roşenbîriyê. Piştî wê piştî me ev xolaha bi dawî anî em çûne baregayên dî. Piştî demekê jî hêdî hêdî Me hinek kurd li wê derê nas kirin. Bi taybetî ew kurdên me yên Bakur ku hatin bûn ji xwe re kar bikin li wir. Di wî çarçî, di wî barê de xwe de jî me hinek kurdên me yên ku wê çaxê pkk gelek aktîv bû li wê derê. Gelek Kîjan salê? Sala 84ê bû. 84. Belê. Me peywendî çêkirin hêdî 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 heta wê ca taliyê min em rabûn min dev ji wan berda. Û ez çûm min min karê xetatî xoşnivîsiyê dikir. Min karê xoşnivîsiyê kir heta heta sala 1986ê bo min derfet rexsa ez çûme Beyrûtê. Li Beyrûtê jî di rêya hinek nas û dost û hevala re dîsa jî min peywendî çêkirin û ez ketim rojnamegeriyê de. Min dît ku ez li vê derê karim xwe bibînim, xizmeta gelê xwe bikim di rêya sosyal medyayê de weke medya wek gencekî medyakar nivîsîn û ewa min xwendina min û tiştê ku gelek harîkariyan kir ku ez xoşnivîsî bûm vê xetatî yanî wek bêjin xetatî xoşnivîsî gelek harîkariyan min kir. Ez ketime di rojnamegeriya Filistînî û Libnanî de min gelek li wê derê kar kirin, me peywendî çêkirin. Ez pir aşkerî jî dibêjim wê carê di wî demî de jî pkk jî gelek çûn û hatinê wan bi ser me de hebûn û gelek fişar dane ser me. Me ji wan re digot bira em hevalên partiyeka Kurdistanê ne ji Başûr. Em em û hûn nikarin bi hev re kar bikin yanî erê em Kurd in em em xerîbiyê de em hemû birayê hev in. Na û gelek em tengav kirin dîsa jî bi hemû şeweyekî em neçûne digel wan em man. Xwedê li wê derê jî ez min hewl da piştî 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 salekê ez li Libnanê bam ez careka dî vegerim vegerim Sûriyê ez dîsa peywendiyê bi partiya xwe bikim mixabin ez dilêş ve dibêjim ew partiya ku em bi biryara wê çûne Libnanê ma tiştekî me ne ne milkê me Libnanê hebû ne tiştekî ne me kes ne gencekî weke me çi Libnanê zanin. Hizbê ez birê kirim, hizba me jî mixabin li me nebû xwedî, pirsa me jî nekirin neçû. Wela ez min hewl da, ez çûm sala 85 a, min hewl da eweka sexte min çêkir ez hatim sinûrê Libnanê, Sûriyê Wextî diçûne weke Partî Demokratî Kurdistanê ya Îraq hûn dixebitîn yên wek baskê Partî Demokratî Kurdistanê ya Sûriyê. Ne, ne, wê çaxê ez ez partîger bûm. Me ne min ji te re got ez hatim Sûriyê, ez destpê em wekû malbatek heta niha jî em wekû malbatek Partî Demokratî Kurdistan em wê çaxê. Lê ez zarok bûm, tecrûba min siyasetê nebû. Wextê ez hatime Sûriyê bi hukmê Samî Ebdurehman mamê min e jî, aîlî jî ez gehiştime rabûn piştî ku wê çaxê Iraqî çi Iraqî yê çûba Sûriyê dihat girtin, tehqîq pê re dikirin. Kî hebû li wê derê opozisyona Iraqî, muarada Iraqî piştî ew di ber didan teslîmî muarada Iraqî dikirin. Muarada Iraqî jî ew ew kesên ku hatine berdan Tu ji ku derê ye, tu çi kes î? Wela ez kurd im. Got hada xudûl el ehzab el kurdîye yanî bi min. Min gotê wela mamê min Samî Ebdurehman e, Elî Şingalî mamê me ye û mirovên me ne û yê got hada xudûl e hizb şe'b. Em çûn ez û pismamê xwe û yekî me yê Zaxo bû. Em teslîmî baregayê partîgel kirin û em bûne partîgel û heta heta serhildanê. Ez ê bêm ser wê jî. Xulas ez hatim min rêkek peyda kir ku careka dî eve ne welatê min e û ez ji bo pêşmergatiyê derketime, ji bo Kurd û Kurdistan ez nehatime Libnanê ji bo Libnanê û ji bo Filistînê tiştekî me û Libnanê û ewê nîne. Rewşek bi ser me de hat hizbê em anîne vê derê. Min hewl da ez hatim gehiştime wê derê Xwedê ez pasekê da min ez hatime ez Dîmeşqê min dît Di rêya wê de em ketibûna axa Sûriyê de mefreza wek bijim muxaberatê Sûrî sekinî ew pasekina wila hatin jor ka kimlikê xwe nasnamê xwe her yekî çû çû geha min got ka nasname te min got kerem ke ev got ev çi ye min got ez Iraqî me ez Kurd im partiya me li vê derê ez hatime Libnanê rewşa min got çawa tu hatî min got wela ez jî nizanim çawa ez hatime biryar hizba me were û wisa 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 û rewş wisa û em çûme Libnan ez hatime vegerime dîsa min. Li wir we îşkence kirin yan yan nêzîktiya Hafiz el Esed bi opozisyona Iraqî baş bû yanî ji ber Li dijî Sedam bûn, li sîstema rejîma Sedam. Belê, evaya divê em baş bin. Evaya di xendekekî de wekû opozisyona Iraqî bi rengekî giştî em hemû yanî peywendiyê baregayê me li wir hebûn, em ehzabê me li wir e, em li Sûriyê bûn. Lê wek ehzabê ehzabê me yê yê Kurdistanî, partiyên me yên Kurdistanî ne hemû piştgiriyê dewletê bûn. Partiya mesela bêjim eşkere dibêjim Partiya Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan xweştiviyên rijêmê bû. Çunku Partiya Yekîtiya Nîştîmanî Kurdistan li Sûriyê hatiye damezrandin. Pitir karê wan bi rê ve çû, pitir ew hat lê Partî Demokratî Kurdistan, Partî Gel ew partiyên din piştguh kiribûn çunku em ne dest ne ser ne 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 xweştiviyê di wan bûn yanî me ne alîkarê wan bûn her tiştê me wan cudahiya me wan nikarîbûn gelê erê em li ser erda wan in lê wan nikarîbûn ser me tişta bisepînin weke PKK ez bêjim eşkere wekû Yekîtî Niştîmanî Kurdistan ev partiya me hinek Hinek xeta sor li ser hev partiyên me yên yên Kurdistanî. Ê Xwedê ez hatim min gotê mamosta ê mefrezê serokê min gotê ez Kurdek im û ez em ji muarada Iraqî ne û min hewl da çiqasî ez jê re xweş bikim em em di xendeqekî de ne em bi we re ne û em hevalê hev in em dijî rejîma Iraqê ne. Ez hîvîdar im tu min berdî ez bigehim partiya xwe, got wellahî ma baqderim erebî got dua jî kim wisa destê xwe bilind kir bawer bikin. Got ya Rebî tu li min biborî ez nikarim te berdim tu şahid î. Min got tu serokê vê evê min tiştek nekirî mijarê de ez tenê gencek im laceek im ez hatim ez ê vegerim welatê xwe ez ê herim partiya xwe. Xelas ez careka dî birim fer'ê Felestîn cara didwa. Cara yekê sê meha ez tê de mam cara didwa jî ez birim fer'ê Felestîn. Ez sê meha di fer'ê Felestîn de dîsa mam. Îşkenceya çawa bû? Eşkence tê ji ber ku em Kurd in, ew dizanî ji wextê em hatîn jî, wextê em hatîne Sûriyê jî destpêkê de Erebê Iraqê dihate Sûriyê ew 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 gelekî eşkence dikirin. Bes Kurda ew ditirsan gelek em eşkence nekin çunku dizanî Kurd kêşeyeka wan bi rejêmê re heye. Şoreşeka Kurdî li li başûr li Iraqê heye û Kurd heş Sedam nakin yanî şerê wan bi Sedam re heye. Hinekî eşkence hinek lêxistinê wisa min gelek lêxistin xwar bes ne ew lêxistina tu bêjî weke yê erebekî yanî kehrebekirin û ew lê Libnanê min ev derde gelek kişand. Libnanê min Libnanê çima te xistin Libnanê? Libnanê dîsa jî ez girtim. Ez gelek cara hatime girtin. Ez li Libnanê carekê girtim ez çûbûme seredana hevalekî xwe me ew nas dikir. Sûriyê bû em li em li Seyda bûn bajarê Seyda ez hatibûme ba wî Beyrûtê. Walla ji ba wî derketim. Ez ji ba wî derketim, min dît tirimpêleka muxaberata li pêşiya min ye. Were siwar bû sîlah û deh quwat xasa bîjoyê tirimpêlê bîjoyê muxaberatê di Sûriyê xwe tune pişta min tila bi siyare û der. So ez siwar kirim birim merkeza Borîbac merûf bû li Beyrûdê. Walla hat şeqamek li min xist. Û tuhmek li dû min vekir got tu dijî dijî leşkerê Sûriyê li vir kar dikî û nizanim çi û tu tu bomba çêdikî û nizanim exî min got ez Iraqî me. Îxbarî bû Îxbarî erê vêca ez çûm. Min got min çi kiriye we ez girtime got hela reh te'rif yanî tê niha bizanibî li muxaberat. Min got min tiştek nekiriye kî ye wê ha çûme hevalên we çûme seredana wê xiyanet li min kir û mixabin jî kurd bû yanî heta niha kurd bû jî ez çûm. Ji kurdê bakur bû yanê ji. Na na kurdê me yî kurdê me yî rojava bû ez çûme seredana wî min got ez ê silavekê lê bikim bes ez derketim muxabirat ez girtim xulase hatin em birin ez jî girtim û ew jî girtin bes em hev du cuda kirin şeqamek li min xistin. Û ew jî binî şeqamek li wî jî xistin bes ew emîlê wan bû, ew ê girêdayî wan bû. Te çawa zanibû emîl e? Xuya ye ma min tiştek nekiriye ez ê wî ji ser çi esasî bibim ma ez û ez û ez û bomba û ewa dijî eskerê Sûriyê li Beyrûtê ma çî me ez Iraqî me ez Kurdek im li vê derê me dijîm xulase deh roja Her ro em hilawîstin û werîsa ve em hilawîstin kehrebe û werîsa û gelek e. Vê carê ev hev heft heft mehê şeş mehê ku ez li Dîmeşqê bûm ez nehatime eşkencekirin weke wan deh rojê li vê derê. Û li me xistin talê zabit hat wê di wê demê de yek hate yek hate kuştin emîlekî wan bû ewîlekî wan bû bes ew kurdê me yê bakur bû. Wan re kar dikir hatibû kuştin. Gote wî kuştiye. Min got va wela min kes nekuştiye. Ez kurdekî Iraqê me we ez anîme vir. Min ne min got ez ê wê jî bêjim çi wexta cara dî cara di dê ez hatim girtin ez dîsa birim zîndanê piştî zîndanê ez birime merkezek heye hicre û cewazat û Zabtel Fîdaiye. Zabtel Fîdaiye hat got em ê te bibin dîsa Libnanê. Na gotî ewilî go go navê te çi ye? Min got navê min Arif Îbrahîm Ezîz. Got Tariq Ezîz çî te ye? Min got ew file ye ez misilman im ne tiştekî min e. Got em ê te bibin Iraqê. Min got hukmê îdamê li ser min e hûn ê çawa min bibin Iraqê? Hene kir ê ê ê ê ez dibirim tehqîqê got mesxeriya bi te re dike. Hevalê xelkê me yê Efrînê min got mesxeriya bi te re dike metirse. Wela ez rabûm kelepçe kirim dîsa ez îna min cêbekê ez anîm ser hidûdê ser sinûrê Libnanê dîsa jî got memnû e tu derbasî Sûriyê bû men'e li ser min danî ez çênabê careka dî vegerim Sûriyê. Ez mecbûr ji jiyaneka dî peywendiyê min partiyê re jî nema kes nema ez çawa bûm dîsa ez mecbûr bûm mam Ez heta sala 89ê di wan salê ku ez li Libnanê de bûm, du cara jî hewldana tîrora min ji muxaberata Iraqê hate kirin. Carekê li Beyrûtê, carekê jî li Seyda. Yek li ba me bû dihate ba me. Wanê em Ira em hikm Iraqî ne jî em Kurdê di Iraqî ne ew jî hat ala esas muarada Iraqî lê sefara Iraqî wê çaxê gelekî muxabiratê di Iraqê gelekî çalak û aktîv û gelek Iraqî hatin kuştin wê çaxê. Me jî rêz lê digirt û heval û vir de wir de wela rojekê em çûn were em bimeşin payîzê bû em çûn li Beyrûdê dimeşiyan Em dimeşiyan pêlên behrê û keş û hewayek û bayekê gelekî xurt. Dîwarek jî heye di nava behrê de cihê ku gemî lê disekinin. Got xelîna nruh nimşî ela hada el-haît, hada el Min got em ê herin ku derê ez zarok bûm bes ew ew ji min meztir bû gelekî ji min xurtir jî bû. Min got ya refîq exî wen nruh vir de wê de got illa teal la tixaf nruh. Wela em çûn. Di em çûn û ji vî alî kevir bûn, ji vî alî jî kevir bûn, pêlên behrê li wan tehta dikevtin dîwarekî bilind. Wî demança xwe jî hazir kiribû ku min ya min heke nikarîbe min bikujî wê min di wir werbike. Ê yanî Xwedê wextê ruha min ro jî xilas kir ne bi mêraniya min û ez rastî ji we re bêjim lê rih jî şêrîn e min jî berxwedan li xwe kir yanî. Wala ger nerî vegere ez vegeriyam. Got lêş tirceh teal û ji ber çi tê bizîvirî were min ji xwe re ê. Min got ka kes nîne tê me bibî ku derê. Wê çaxê hestek li bam çêbû ku ev niyeta wî xerab e dijî min wê kiryareke a bike. Wala min vegeriya ez hatim min dî xelk ew çî vegeriya got ha lê tu çima tirsiya rengê te ew bû em hevalê hev in û ew min got na. Wê çaxê min got Xwedê tu însanekî ne duristî careka dê ne were ba me ne têkeliya me bike û min xwe lê winda kir yana niyeta wî bû min bikuje. Di wî baroxê de muxaberatê Sûriyê jî dîsa aktîv bûn li Libnanê desthilat desthilatdara muxaberatê Sûriyê hikûmeta Sûriyê li Libnanê desthilat bû. Li dû wan kesa ew dên hevbeş çêkirin, mefrezên hevbeş çêkirin navbera muxaberatê Sûriyê û ê Libnanî dor wan kesa digeriyan ew kesên ku bê îqame û ne bi rengekî fermî li Beyrûdê ne. Ez jî di wî çar barodoxê de mecbûr û reviyam çûm Seyda cara qadî em gehiştine Filistîniya wê derê. Divê ez jiyana xwe bi rê ve bibim. Wala li wir de jî min di nav Filistîniya de firtekê kar kir dîsa di ragihandina wan de min kar kir wekû xetat, wekû derhênera hunerî û Piştî min dev ji wan berda çûm min çapxana kar kir. Min di ragihandinê de kar kir, min jiyana xwe debara xwe kir. Rojekî jî ez li metbeayê çapxanê de rûniştî me, du kes min hatin ba min. Sekreter hat got got du kes pisyara te dikin. Ez piştê aliyê piştê min karê xwe yê xetatî û xweşnivîsiyê dikir. Metbea got xetm û ev tişt û hemû çêdikirin. Wala ez hatim silav silav. Navekî mîde hebû Libnanê. Got te filan? Min got ê. Got nihib nişreb qehwe me'ak. Em ê qehwekê bi te re vexwin. Wela ê xwediyê çapxanê got kerem bikin qehwê ji wan re bînin. Em rûniştin qehwe vexwarin çarekek saetê man. Min got ez we nas nakim. Got ê me nas bike me behsa te me tu nas kiriye û tu însanekî wisa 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 û em hatine te nas bikin. Wî pesnê min dan destpêkê da. Saet di do di do nîv bû ez ji kar derketim. Tiştê min di xetatê destê min da min dît ew di tirimpêlekê de rûniştîne. Li hîviya min e ez. Min got ha Rîfa xêr hewa çi ye silam me silav li hevdu kir. Min got xêr e hûn çi dikin li vir heta niha? Wala min dî yekî daket demança xwe derê xist û xiste vir min de. Felestînî bûn ê Felestînê ku muxaberata Iraqê ye. Got derkeve siyarê deng ji xwe neke. Yaxî min got min çi kiriye xêr şûfî çi ji ber çi ew Cebhet Tehrîr El Erebîye û wê çaxê ev ser Seddam bû. Niha pirsek berî tu vê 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 nuqtê berdewam bikî. Niha partî ji bo çi te şande Libnanê? Çî te çi cem te Libnanê heye? Meheme çi ye? Pirsa me ev bû meheme ku em Ji bedila em li vî meqerê rûniştî bin, em ê vê demê îstîxlal bikin û hûn herin meşqê bikin, eskeriyên hem eskerî û hem jî siyasî, bes pêtir eskerî ji bo pêşmerge ne, em ê peywendiyê me jî bi Filistîniya re xurt bû wê çaxê, erê, û ew jî miletekî bindest in û Hereket Tehrîr e, em ê we bişîn dewrekê hûn ê dîsa vegirin. Em çûn muxabir. Wê çaxê digotin têkiliyê PDK'ê bi Îsraîl re baş e û eynî wê yanî ne rast derket. Yanî ti têkiliyê we bi Îsraîl re tune ye weke weke partî ye. Na na têkilî ne Îsraîl na ez van tişta tefasîla baş nizanim têkilî hebin nebin lê em ser biryara ser binemaya biryara partî ya hizbê em çûne Lubnanê. Wê çaxê wisa bû. Wê çaxê kî serokê partî bû? Mesûd Barzanî bû lê Mela Mistefa Barzanî. Piştî piştî 79 79 Barzanî koç ez ne ez vê çaxê partîger bûm ne ne serok Barzanî ne partî Partiya Gel. Partiya Gel. Partiya Gel serokê Samî Abdurrahman bû. Ne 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 biryara partî bû. Biryara partîgel bû. Ez vê çaxê partîger bûm. Belê. Ê bi xwedê em çûn Got, Yekî yekî demançe xist bin min da û yêdî jî derî vekir û hat demançe ez dehf dam tirimpêlê û min ixtîtaf min birevîne. Min jî min lingê xwe li sînga wî da, min berxwedan kir, heft tiştê min ji destê min ketin, min kire hawar, panzî ve min kire hawar. Şensê baş û di pişt bînaye da me, Merkezekî Hizb Tenzîm Şe'bî Nasirî wê çaxê hebû. Eskerê wan wir bû, min kira hawar dinya alem hatê çi bû çi bûye wela ew eskerê wan got şûfî min got hedolê bi dun yixtixûnê ew ana hatine min ixtîtaf bikin. Ez wan nas nakim nizanim çi bi min dixwazin. Em hem ez girtim û ew her du jî girtin. Em birin merkezê wan ê mezin. Ku tu van nas dikî? Min got na wela ez min di heyata xwe nedîtine ez nas nakim. Ne ez wan nas dikim ne ew min nas dikin. Ez kurdekî Iraqê me, ez li vê derê me, muarada Iraqî me, ez li vê derê li ba vî kesî, ew kesê min li ba wî jî dikir. Malbata wan matbaek çapxana her ya mezin li başûrê Libnanê, Cunûb Libnanê yanî li vê derê. Min got pirsa wî jî bikin ev hevqas sal ez li ba wî li kar dikim. Ez karê xwe dikim û têm ne min peywendî bi hizba re heye ne min tiştek heye, ewana dixwestin min îxtîtaf bikin. Niha Partiya Gel hel bû hîn. Hel bû zû de erê. Mutemerê yazdê hel bû. Mutemerê yazdê bû mutemerê yazdê partî. Kîjan salê? Sala 1993 ez jî tê de bûm, ez jî endam bûm di navê Yekgirtin bûm mamoste Nesret Zanî yanî. Erê ez jî endam bûm di wê çaxê de. Ew îja piştî ez vegeriyam Wela îja piştî wê emeliya wê hewldana tîrorkirina min jî îja rewş nema gelekî hate ez mecbûr bûm ez hatim ez hatim vegeriyam ji Seyda derketim çunku Seyda gelekî. Çi qasî bi giştî mayî Lubnanê? Ez gelek mam ji sala 84ê heta 89ê ez yek car mam piştî 85ê ez hatim dîsa min ez çûm Sûriyê ez vegeriyam dîsa wê hatim ez dîsa zivirandim ez mam heta 89ê di 89ê de ez vegeriyam dîsa min min di zîndanê de yek derket dîsa jî min peywendî bi ewa xwe kir hizba xwe kir ez gehiştim dîsa jî hizbê rabûn baş bû tu bi xêr hatî serçawa min gotî ez bi xêr hatim bes ew hat qasala û pirsa me dikir. We em şandine vê derê, we em bi rê kirin, çima we pirsa me nekir heta nav sala? Xulasa me gihand hizba xwe, got here madem tu xetatî û tu ew yê jî di îlama hizbê de, ez çûm ez şandim dewreka dezgeha alêkat bê yanî ew ew nivîsînê wê çaxê çapiyê. Wela çima ew dezgehên çapkirina a rojname ê pêşketî hatibûn wê çaxê, min mehekê li Dîmeşqê ew kir. Min xolayê baş serkeftin, min xolayê bi dest ve anî, ez dîja çûm partî bû rojnama me ya gel. Wê çaxê rehmetî Rehmel Mirî Hazir e Selah Berwarî bû. Me bi hev re kar kir, ez çûm. Bêja min serperiştiya wê partî wê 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 rojnamê kir û xetê destê min jî gelek heta îxraca wê Derhênana wê û xwendina wê û çav pêkeftina tiştnê dê hemil min bi dest ve girtibûn heta serhildan hat. Ê serhildanê jî hat ez bi rehmetiyê Samî Ebdurehman re şehîd Samî Ebdurehman re em derbasê Duhokê bûm. Em derbasê Duhokê bûm noto yekê min heft sala dê û bavê xwe kes û karê xwe min ti peywendî ji wan re nedîtibû min dixwest ez vê jî bêjim piştî wê min zanî ku di sala 85 a de dê û bavê min bi egera min dê û bavê min salekê hatibûne zîndankirin li Bexdayê li pîstirîn zîndan mamoste Nadir zanê Zîndana Radwaniyê ya Emn û ya Ewlekarê Mamosta Nesret jî zanê. Dê û bavê min wê derê hatibûn girtin û ê min jî ev belge li ba min e jî ew jî hukmê îdamê li ser me hatiye kirin. Ev jî belgename ji li ser hildanê ev ev dîkomentê ji Emn û Îstîxbarata Saddam Hisên derxistibû behsa Iraqê li wê çaxê. Emrê îdamê li ser min hebû. Ez çûm 91ê ev jî 91ê. gihiştîn em gihiştine Duhokê piştî ez çûm wê şeva yekê em çûn çûm me min dê û bavê xwe dîtin xwişk û birayên min mezin bûne ew du baş nas nedikir ez çûm birayê min zarok û birayê min bûye zilam ê biçûk êdî em şevekê man dîmayeke çûm min destûrî ji dê û bavê xwe xwest ez çûm gihiştime dîsa ez bûme wekû Wek dibêjin murafiq yanî pasewanê Şehîd Samî Ebdurehman. Em li mala mamê min bûn, birayê wî. Xwedê li wê şevê jî. Samî Ebdurehman berî damezrandina vê partiyê ew ji Partiya Demokrat bû. Belê belê. Ha. Û çima jê de qetiya sedem ew hinek sedem ew cewaya tiştekî di sedem hinek sedemê fikrî bûn hinek sedemê evdî bûn. Lê dîsa jî Samî Ebdurehman wekû Şexsiyetek û û kesayetiyek û serkirdeyekî Kurda di nav wan de jî di ba wan jî cihê rêzê bû, munadil bû. Ew hinek cudahiya fikrî hebû lê dîsa jî vegeriya û vegeriya dîsa rêjên rêzên Partî Demokratî Kurdistan ew babetekî din e. Em wê şevê li Duhokê man piştî topbarankirina Topbarankirina Duhokê bi rengekî çi gelek top li mala mamê min jî nêzîkî mala mamê em neçar bûn em derketin mamosta Nadir zanê mamosta Nesre jî zanê ku miletê me koçber bû koçbera milyonî em çûn em gehiştine şoreşê di wê çarçovê de hinek çûne Îranê hinek çûne Bakur em jî ez û xêzana xwe aîla xwe em çûne li gel mirovê xwe em çûne Em çûne Bakurê Kurdistanê min em mehekê mehekê jî li Çelê man li wîlaya Hekarî li gundê Çelê wê derê. Wê derê jî derfet ji min re hate rexsandin ez bi dizî min hewl da ez gihiştime Enqere li wê derê jî min niyeta min ku ez herime baregayê Welatên Yekgirtî Umma Mutehîde ku ez penaberiyê xwe ew bikim. Mixabin yekî jî Yekî Kurd em xapandin parê me xwarin û rabûn dîsa em vegeriyan, vegeriyan dîsa em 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 kirine di zîndanê de û Tirkî mirovên me jî hebûn ne ji wan ba me gelek eşkence kiribane. Dîsa jî bi Xwedê em hatin li ser Silopî ez berdam. Em berdam gotî di her wê çaxê eskerê Iraqê jî li wir bûn. Eskerê Iraqê li ser Brahîm Xelîla û û eskerê Emrîkî hebû. Piştî ez lê hatim min dît eskerê Iraqê lê derê ne. Hukmê îdamê li ser min e û eskerê Emrîkî ne ez çi bikim ez newêrim herim Duhokê. Hîna eskerê Iraqê û ewê leşkerê Iraqê li Duhokê de ye. Wela min yekser berê xwe da Rojavayê Kurdistanê, pêş Xabûrê. Ez nêzîka du saeta bi lingan bi rê ve çûm heta min dît tirimpêlek hat, min destê xwe lê min got kî ve çî min got ez ê herime pêş Xabûrê kem û xwe li dawî siwar bim. Ez li dawî siwar bûm. Heta ez gehiştim sinûr hatibû girtin. Ez hatim ez ê derbas kimlika min berê hebû ya muarada Iraqî yanî li Sûriyê ez karim derbas Sûriyê bûm. Lê wê çaxê ewa wê jî bi ser ve çûbû dema wê. Wala min gazî kir êkî me yê Dêrikê li wê derê kurdê me bû min got ez dixwazim heccan e bo wê bijin sinûr min got ez dixwazim derbas bim vê derê eger gola hidûd hatiye girtin tu nikarî derbas bî min got ji bo xwedê ez hatime nik ez herim ku derê eskerê Iraqê li vê derê ne û hukmê îdamê li ser min e newêrim çim dê çawa çawa ez ê çi bikim vê Got tu ji xwe re ser mesûliyeta xwe ke tu dê sîbahetê avjeniyê tu karî bê were. Em gozê bên. Bahar bû sîhî heyva heyva sê wê şaxê tu zanî Dîcle çawa ye. Sala 91ê bû. Xwedê çûm ez derbaz min dît av gelek boş e jî û av jî hingî ev feyedanê di biharê ew av qehwerengî bûye yanî hingî ew şêlî bûye. Wala çûm min xwe bi avê de berda min berda min berda min berda ew hat rastî qenca min kî cilkê di min birin. Ê min got tu hatiye kazê xwe te got na çênake tê min jî ew bikê. Xwedê ew got tu divê tu min ez ê cilkê te ji te re bînim bes divê tu ji xwe re bibî. Xwedê min li wê Dîclê de zêdeyî sed metrî bû. Min bi sobeliya ez gihiştime nîvê nema karî ez Çiqas mayî di avê de? Gelek ez ez nizanim yanî bes ez mam ez baş mam. Ez gihiştime wê teşenij min çêbû min nikarî bi destê xwe bilind kim. Xwedê eger ne alîkariya wan ba teşcîa wan ba ez ê fetisîba bin av bûba me. Xwelas ez gihiştim. Heta ez gehiştime alî wî bi destê min kir, ez kişandim mala wî ava Xwedê wekîl ez birim û ez ez hereket ketim dûr ez birime mexfera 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 a hikûmetê a hecana. Xwarin dane min cilkêt min zuha ew bû hemû min xwe zuha kir. Xwedê niza navî Silêman bû, navê navî Zuhêr bû Xwedê. Navî Navê gund Zuhêr bû. Na na navê lawik Zuhêr bû bes. Navê gund çi bû? Belê. Navê gund çi bû? Gundê Xirabreşkê bû. Xirabreşka awe bû. Wala roja vê sibê Ser sînorê Tirkiye. Ez min sê cara vê hudûdî daye piştî wê. Wala bû sibe ez birim got Refîq lazim em te bibin evê. Tê min bine ku derê? Ez derbas bûm min berdin ba kimlika min got na çênabe tu em ê te teslîmî muxaberatê bikin. Ê kê? Ê Sûriyê. Ez birime fer'ê emnê muxaberatê eskerî fer'ê eslî ê Malikiyê Dêrikê. Wala ya Refîq te lê şêkê min got wala ez hatime ez va hewiya min heye min ki hudûd derbas bûyî hudûd derbas bûyî bû min nikarîbû ez roja dî xwe bigirim heta hudûd vebe. Eskerê Iraqê li wê derê ne û hukmê îdamê li ser min e û zanî ez newîrem mecbûr bûm. Wala got hewiya te xelas bû min got erê ez ê herim Şamê dîsa wê nû ez berdam. Wala ez berdam dîsa ez giham ez giham hizba xwe dîsa min ew kir. Piştî wê jî ez mam dîsa ez vegeriyam Kurdistanê. Kurdistanê sala not û dudwa Min biryar da careka dî min çunku bi rastî mafê min mafê min hat bi di partîgel de mafê min hat bû xwarin yanî ez gelekî mexdûr û medlûm bûm bi rastî parê min jî qut kirin gelek nehametî bi serê min biryar da got çênabê kadirekî weke te dibe min got xwedê hûn qebûl dikin qebûl nakin Ez ê ew bim. Bavê min partî ez ê herim bigihim partî birem. Em aîla me partî ne. Wê çaxê Mamosta Fadil Mîranî hate mala me. Got Dilbirîn bavê te partî ye, aîla we hemû partî ne. Ê min got erê bi me ev ez berî berî herime Sûriyê jî ez pêşmerge bûm, ez partî bûm. Ez çûme Sûriyê bûme partî gel. Xulase wala min îstîqala xwe da û ez çûm. Min dîsa dest bi karê xwe kir, ez çûme ragihandina liqa ragihandina liqa yek a Partî Demokratîk Kurdistan Duhokê. Duhokê min sê sala vê derê lê kar kir, min sê sala jî serperiştiya gobara Metîn kir, mamosta min hemû wê nas kir. Dema li Kurdistanê kehrebe tune bû hebû heta berê sibê bi momika min îxraca wê, xetatî, xwendina wê hewa wê kir. Heta piştî wê bi biryara hizbê ez careka dî wekû kadirek min pêşniyara min bû rastî min gotî ez wekû kadirek wekû pêşmerge xebata min hemû li Rojava derbas bûye ez li wê derê şehreza me ez pitir li wê derê karim xizmeta hizbê û miletê xwe bikim ez ê dîsa ez hez dikim vegerim wê derê. Wela dîsa ez rabûm min kir nekir bi emrê hizbê dîsa Meqerê me yê Qamişlî hemû astengî dane ber dabûne pêşiya min ku ez nerim neçime meqer, ez navê wan kesa jî nabêjim. Min hewl da min kir nekir nehelan cara kadî wela ez rabûm dîsa jî min min çemê Dîcla xist bes vê carê ne pisî ba hetê min dîsa çûm min got va emrê hizbê hûn nahên va ez emrê hizbê xwe Ew qonax derbas bû, ez hatim dîsa wekû kadir heta not û heftê, ji not û wê çaxê heta not û heftê ez mame li Meqerê Qamişlî. Meqerê Qamişlî jî dîsa ez wekû kadirek ew jî derfeteka zêrîn bû ji min re, li wê di wî serdemî de min gelek peywendî bi kesayetiyên Roşenbîr, siyasetmedar, hunermend, helbestvan gelek ji min re derfeteka geleka zêrîn bû. Min gelek peywendî bi roşenbîr û edîb û museqefên û siyasetmedarên Kurdistana Rojava yanî ew ji min re gelekî derfet bû. Heta îcar bû 97 ez neçar bûm îcar Gelek rêk rêk li ber me hatin girtin lê min got kek ez ji nimeta xwendinê mehrûm bûme ev salê çûyî eger ez ê çime Ewropa belkî firseta çûk ez aşiqê xwendinê bûm bi rastî min dixwest ez bêm rojnamegeriyê bixwînim çunku di vî warî de gelek tecruba me heye min jiyana xwe hemû di warê sosyal medya de û sehafa kurdî de ew kiriye û li nav sehafa erebî de jî min kar kiriye. Ez dixwazim herim Ewropa belkî şensê ji min re çêbe, derfet ji min re çêbe ez vî warî de jî. Her çende wextê em fetra ku em li Dîmeşqê jî bûn, min gelek carî ji rehmetiyê Samî re jî digot, min got min bişîne ez gencek im min divêt ez biçim Sovyet, Ewekê bidene min, min hekê bidene min ez biçim sehafê li wê derê bixwînim. Ez dixwazim ez çunku. Lê ji ber mesleheta hizbê û karê hizbê ew bû ez neşandim. Ez neşandim ne mixabin. Ê ez hatim Ewropa li Ewropa jî jiyana wê ca qonaxek alî dest pê kirim. Hatim Ewropa jî mixabin ew xewnên me heme yanî heme hatin wek dibêjin ew kirin yanî. Niha em ê em ê biçin ser wê xalê. Bes niha dibêm tiştê ku berê tu bi xurtî pê bawer bûyî Niha tu pê nema bawerî. Çi ye ew tişt? Mamosta, her qonaxekê jî nifşê xwe heye û tiştên nû têne pêşê. Dinya hatiye guherîn, nifş bo nifşê, teknoloja pêş dikeve, eql pêş dikeve, nifş pêş dikeve, dinya berew guherîn diçe. Ê min ez wekû wekû kurdek ez bînim sîlahê pênûsê xameyê jî sîlah Bandora xameyê, bandora diyalogê û xameyê û peyv, kelîme, ji ji tivengê xurtir e. Serdem serdema diyalogê ye, serdem serdema Di wa çaxa serdem yê diyalogê bû, bi kes jî pê Na, na kekê min, wê çaxê wekû em em kurd, wekû miletek kengî dijmina firset daye me diyalogê me re çêbû. Tiştê tiştê tenê ku li pêşiya me ku ew bû çek bû ku em em bergiriyê ji xaka xwe, nîştêmanê xwe, welatê xwe bikin. Derfeteka dî tiştekî dî ji me re nebû çimkû hikûmetê ew derfet, ew xeyare nedaye me danûstandin me re nekirine. Ji ber hindê jî ew serdem hatiye guherîn niha jî serdemê sosyal medyayê, serdemê teknolojiya pêşketinê, serdemê me înternêt nebû, serdemê me Ev amîr amîrên amîrên telefonê niha êd mobayl û ew nebûn serdemê serdemê destpêkê bû bîdarî bûn. Ser serboriya hebûna te li Libnanê û Sûrî çi dabû te weke kesayeta te, weke kesayeta Dilbirîn Şengalî? Xwedê Te çi te çi jê sûd girt? Xwedê wekû kesayetî ji min re ez dîsa mam ew dilbirîn û ez ew dilbirîn im, ew ew pêşmerge û bi heman hestê netewayetî û bi heman kurdperweriyê û ez dîsa ji ser vê rêbazê me ez li ser vê rê bimînim. Lê helbet temenê me jî mezin bûye û şêwazên xebatê hatiye guherîn ma li Ewropa em ê çi xebatê bikin? Em nikarin karê leşkerî bikin. Şerê qonaxa şerê partîzaniyê nemaye, şerê me li vê derê şerên civakî ne, xebata civakî ye, xebata sosyal medya ye. Em karin vê ewê bikin. Ew serdem nemaye serdema hêz û qewetê tu mişkîlekê hel bikî. Hûn zanin yanî rûdanê dinyayê jî hûn dibînin çawa ne. Di pêşmerge bûyî sala 1983 de gelek şer derbas kir. Piştî bêtirî çar Bû bû 40 sal derbas bû ser. 43 sal. A ger niha derfetek ji te re hat dan ku tu rastiyê hemî bibêjî bê hîsabê siyasî hizbî çi wê tu aşkere bikî di vê serboriya şoreşê û rêvebertiya wê û kêmaniyên wê. Belkî ev tişt jî ne bi dilê hinekan be lê tu çi dixwazî te di vê derbarê bibêjî. Xwedê mesele ne bi dilê hinkayê be lê rew jî niha jî min gotî her serdemekî nifşê xwe heye gelek tişt in gelek tişt in tişt in tişt in ku wê çaxê bi tenê ew kêr hatin niha kêr vî serdemî nayên heke fikra min ew baye min ê bi eqlê niha wî çaxê min ê bi eqlê niha kar dikir wê xebata xwe kiribaya. Lê wî serdemî ev derfete nebû, ji ber wê çendê jî em neçar bûn yanî. Lê eger ez vegerim berê û niha ev ev destkeft û ev ev asankahî û ev arîkarî û ev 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 keş û hewayê hebe tên min dît helbet em ê em ê gelek tişt bên guherîn yanî. Ragihandin di wê çaxê de Rastiyê ji xelkê re 100% digot ku mirina te yan yan alavek bû ragihandin ji bo xatirê berjewendiyê siyasî çawa dibî? Ragihandina me kurda kekê min em beşer in ma ragihand sed dersed nîne tiştekî 100% rast nîne bes ragihandina me ya Kurdistanê ragihandinek yanî ji pêxemetî Kurd û Kurdistanê heme ew dikin Rewşek derbas dibû yanî ragihandineka rasteqîne bû digel milet, xebat ji bo milet kir lê wek me got yanî alavên alavên ragihandinê hatine guherîn yanî naguncin digel vî serdemî na te zanî lê vî serdemê jî rasteqîne bûn. Ma alavê me çi bûn? Televîzyon nebû bi tenê êzgê me yê Kurdistanê hebû, rojname hebûn, rojname jî nivîskarê me bûn, Siyaseta hizbê bû hemû tişt tê de rûn û aşkera bû û ev kadirên me çûne nav xelkê de miletê me tiştin hene her hizbekî jî nihêniyê xwe heye nikare hemû tiştê xwe bêje tiştekî normal e belê. Neyse te rewşenbîrê Kurd kare serbixwe be? Wextî nêzî partî û tevgerê siyasî dibe yanî nayê guhertin rengekî ji renga car carne yanî dibe zirnevanekî wî aliyê. Vê yekê çawa dibînî? Mamosta. Mirov karê kesayetiya xwe paqijê, saxlem, niştimanperwer biparêze di çarçoveyê têkiliyê xwe bi partiyekê yan tevgerekê re? Xwedê ez ku serbora xwe, ezmûna xwe di rojnamegeriyê û sosyal medyayê ez bêjim xameya xameya her nivîskarekî ew erê erê bi dîtin ew xame ye lê di heman katê de jî ew wê di bibê dadwerek. Wê te dad te bide dadgehê heke tu tiştekî tu xiyanetê lê bikî. Ji ber vê jî ez dibêjim her nivîskarek kesayetiya xwe karê biparêzê û nêrîna xwe bi eşkere ew bidê lê em jî dibêjin kekê min em miletek in bê partî şivan bê pez bê şivan çênabe. Partiyê me xwediyê me ne, partiyê me şivanê vî miletî ne. Ma ma li welatekî Ewropî dijîn Kî deselatdar e? Partî dar e. Partî ne desela rêveberiya vî vî miletî dike. Lê di heman katê de jî rojnamegeriya wan tu dibînî çi tînî serê wan. Li ba me jî yanî ev jî çi dide xuyanêkirin miletê me yê Kurd miletekî pêşketî ye, miletek gelekî eqliya wî hatiye guherîn, gelek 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 gihaye astekî gelekî baş ku milet karibe li ser hinek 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 rûydana li ser hinek helwêsta bi wêrekî reya xwe bêje. Ev jî tiştekî dewleta me jî Cem me jî ragihandina me ye hizbî em karin wêrekî nêrîna xwe bêjin. Ê wextî tu hizbî bî yanî tiştekî ku bi şêwazekî ku ku tu ziyanê negihînî awa xwe û ew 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 rastiya te ya, ew rexna te rexneka avaker bê, rexneka ku xizmetê bigihîne miletê te herê waz bê. Hizba xwe de jî ma Mirad hizba xwe de jî carna munaqeşa ewa nake di hemû hizba de, hemû çalak û civanên civî civîn em şer dikin, em ew dikin, em diaxivin lê 100% tiştekî 100% nîne. Nifşê we bêjin bi nerîna te serket? Bi pêkanîna tiştê ku sozê bi xelkê re, sozê xwe bi xelkê xwe re pêk anî bi nerîna te yan bi nerîna te ku nifşê we bêjin ji vê nifşê nû re gelek yanî dabeşkirin pey xwe hişt. Belê mamosta, nifşê me jî Yanî xwedî projeyekî siyasî aşkere bû. Belê mamosta, nifşê me jî Ew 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 rêbaza ku bav û kalê me dest pê kirî, nifşê me jî wî çaxê hatin berdewamî wî wî bi xebata wan û karê wan kir. Lê em nabêjin wela hemî tiştên me gotîn ya wan gotîn me karî em pêk çû. Serdem wisa bû, destkeftiyên me nebûn, rewşa me ne ya alîkar bû lê wekû qenaet, wekû kurdperwerî, wekû niştîmanperwerî tiştê ji me hat me kir. Tiştê vê jî Wê wê nifşên pêşiya me, nifşên dû me de bên wê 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 berdewam bikin. Belê. Tu gelek dem di Rojava de mayî. Te dît di Rojava tevgera Kurdî gelek nav xwe de yanî şeq bû, ji hevdû ji hevdû gelek zêde bû heta roja îro. Çima Kurd ser nakevin di warê fêr fêrkirinê, hînkirinê ji şaştiyên xwe? Pirsgirêk bi nerîna te ji rêveberî vê yan ji çanda siyasî ku em ser rabûne Yan ku civaka kurdî bi xwe dilgirtî ye, dilgirtiyê kesayetan e û ne pir ne ne xweşdivî ye yani em bê niştimanperwerî ye bi qas kesa kesa nerîna te sedem çi ye? Sedem em divê tiştekî ji bîra nekin em miletê kurd taybetmendiya miletê kurd ne weke tu miletê ser dinyayê ne. Tu milet nîne, tu şoreşên dinyayê nîne şerê çar dewleta û sê netewa bi hev yek ew ê kiriye. Em miletekî bindest in û di cografyeka seqet, cografyeka girtî, dijminê me ji me xurtir bûn, tiştê ji wan hatiye ji me re texsîn e. Bi hemî çekekî şerê me kirine. Bi hemî çekekî. Ê helbet ev aye jî bandora xwe de em em jî miletê Kurd wê wê baş wê xerab jî nav me de hebin kesê ku berjewendiyê xwe yê taybetî dimeşînin ew jî heye êk ji egera Yek ji egera vê ew ê divê ez eşkere bêjim min gelek carî jî gotiye ev çanda ezîtiyê heke ji nav me Kurda de ranebe em ti carî nagehin mafê xwe. Divê em. Çanda diyalogê navbera xwe de xurt bikin, em hev hevpejirandinê navbera xwe de xurt bikin, em hevdû qebûl bikin û em derfetê bidin hevdû û em çanda lêborînê nav hev de em xurt bikin da em karibin ev êmanet û ev nama ser milê me, şanê ser milê me bigihîn bine cih. Da em şermizarî hem miletê xwe jî nebin, şermizarî mêjûyê jî nebin. Belê. Tu ji sala 1997an tu li Elmanya jiyan dikî te ber xebata xwe yê siyasî, civakî berdewam kir, tu bûyî serokê komeleyeke rewşenbîrî kurdî li Münsterê. Bi nerîna te em li vir wek kurd li Ewropa em serketin ku me em hêzek me yê siyasî û civakî rastîn heye. Yan tenê tenê çalakiyên me yê li diaspora tenê festîval in, belavok in, wêne ne ser sosyal medya. Helbet yanî li gor li gor li gorî ku ku hejmara kurda li Ewropa tu bêjî diasporeka geleka bi hêz û tiwana û ew Kekê min gelek ji me re dibê yanî ji bîr neke rewşa ku em ji tê de hatîn rewşeka sext bû bêmafîtî hebûn yanî danib hebûna me ewa me derfet nedana me gelekî em rolê xwe bibînîn lê her kurdekî tiştê ji me hatiye em hatine vê derê her kurdekî ji bar em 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 sê çar kes li vê derê ne me çend xizme Herçî ji me hatiye me me xizmeta çand û çand û û edeb û folklor her her helkeftinê me yên netewî em pê rabûne. Tiştê baş jî tiştê baş jî niha jî di vê van van du sê salê dawî de bi rastî gelek diaspora kurdî pêş ketiye. Kekê min ne li gor daxwaza ew ê ne li gor daxwaziyê. Heke tu bê berawirdiyê bikî li gor 5 milyon kurd û destkeftiyên du sê sala helbet lê pêngavên gelekî baş çêbûne. Diasporeka me çêbûye re serke Revenda Kurdistanî çêbûye va sekreterê Revenda Konfederasyona Kurdistanî va me re ye. Yekîtiyeka nivîskarên Revenda Kurdistanî de hatê dan ev heme pêngav in ji me re dibin Alavek ji me re dibin bingeheka xurt ji bo damezrandina damezrand lobiyekî Kurdistanî û tu dibînî niha Kurd heke tu Kurdên niha berî 30 salî tu berawirdî bikê berê xwedê Kurd çend çend akadîmiyên Kurda çêbûne li vê Ewropayê çend Kurd bûne perlemantar li vê çend Kurd bûne rêveberên bajêra an ku di warê rêveberiyê de posteyên bilind û baş wergirin ev hemû ji me re serkeftineka lê ne dîsa jî tu bêjî ne li gor ne li gor ne 100% yanî gelekî ne ji me re dibê lê pêngavên gelekî baş Yanî ez eşkere dibêjim diaspora kurdî heta berî sê du sê sala jî çert û pert bû, ji hev ketî bû. Mixabin 5 milyon, 4 milyon kurd li vê derê ne ne bihayekbûneka me hebû, ne sindoqeka me yê Kurdistanî hebû, ne hêzeka me yê Kurdistanî. Eva jî em hemû kî bê em hemû berpirsyar in. Em hemû berpirsyar in. Dê vaye ji me re bibe egerek ku em lêvegerekê çêkin û em vê mala Kurdistanî ava bikin çi şêwazî bê. Kekê min ne şert e nêrîna te wek a min bê, nêrîna min wek a te bê. Divê em nêrînên cuda me me pirtir xurt dike. Lê divê ev nêrînên cuda, boçûnên cuda divê ser binemayekê rasteqîne û Kurdistanî û hestekî netewî ne berjewendiyên taybetî bin. Ne berjewendî ji derfetê bidin hevdu. Ez geşbîn im ku diaspora kurdî niha gelek me gelek heke vana me dias federasyona me yê konfederasyon me çend me çend me çend çalakiyên mêjûyî kirine di vê Ewropa de me gelek der berê jî ne wisa bû îmkaniyatên me nebûn lê niha çêbûye ev jî helbet em ji bîr nekin piştevaniya Welatê me ji me re ji diaspora re ye, ev jî dibe handereka mezin ku em karibin diasporeka serkeftî ava bikin. Tu bikinekî kekê min, kes em hemû ne melaîket in, kesên berjewendiyê xwe yê taybetî dixwazin ew jî hene nav me de. Em hemû ne ew in. Gelek lê tu bi rengekî giştî lê binêrî ez gelekî geşbîn em ê gelekî pêş kevin. Baş e. Piştî zêdetirî sed sal, heta 40 sal, Tu dibêjî parastina nasnama kurdî ji kurd re divê divê ser xwe were girtî be yan divê têkel be bi civaka almanî, ewropî bi giştî re? Tu dibêjî ev rêya herî baş e. Yanî mirovê kurd dikare vê derê ewropî be jî û ew têkiliya xwe yê vekirî ne li dijî netewa xwe be. Belê. Tu çawa dibînî vê yekê? Belê belê pirseka geleka cihê xwe ye. Baş e ez ez vê pirsê jî bi pirsekê bikim. Van Ewropiya em dawet kirine em bêne welatê wan, ne em hatine welatê wan. Dema em hatine welatê wan çi yanî wextê tu deriyekî te divê tu deriyekî vekî te pêwîstî bi çi heye te pêwîstî bi kilîtekê heye tu vî derî vekî. Ê kilîta jiyanê li vir çi ye? Tu bi civaka Ewropî re biguncî, fêrî zimanê wan bibî, kar bikî wekî wan, dîmenekî ciwan, dîmenekî şaristanî, çanda xweguncandinê ku tu ku tu jî diyar bikî ku tu miletekî pêşkeftî ye, tu karî weke wan bî. Va em hemû kurd in, va ez im Kak Nadir e, kak mamosta ye, hûn hemû li Ewropa ne kekê min kî ji me bûye Elman? Wekû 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 ferheng û kultur. Lê em hemû gelek ji me kar dikin. Ez fermanber im, ez li nexweşxanekê 20 sal in nexweşxanekê kar dikim, ez fermanber im. Ez wek her ez her hawlatiyê Ewropî me Elmanî me jî ez kar dikim, ez ez Zerîbê xwe didim, min zarokê xwe lê di heman katê de jî wekû spasiya xelkê me dikim ku ev bawerî dane min ez serokê komelekê me jî dîsa jî weke erkê xwe yê Kurdistanî, erkê me yê netewî tiştê ser milê me va sêne va serokê komelekê li vir bû berî min ez bûme va cêgirê me kekê min va nivîskarekî me li Mûnster vê derê tiştê ji me hatiye di hemû hilkeftinê me yê Kurdistanî de me kirine û em jî tim jî di hemû çalakiyên xwe de jî va belgehên me hene jî gelek çalakiyên me hemû dîkomentkirî ne. Hemû carê jî di her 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 lêdwaneka xwe de, di her peyameka xwe de tim jî me tekezî li ser çanda xweguncandinê. Xweguncandinê bi civaka Elmanê. Birayê min tu tu hatiye Elmanya ne Elmana ji te re negotiye wela divê tu tu goştê xenzîr bixwe. Elmana ji te re negotiye divê tu herî dîsko. Elmanya ji te re negotiye divê te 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 meşrûbê kuhulê vexwe. Nê. Bes Elman Elman jî dibêjin tu hatiye welatê me ev biryar û qanûn weke li ser welatekî Elmanî ser ser te jî tu jî tu jî pabendî van tişta ser xwe qebûl bikî. Em nikarin bêne vê derê û em bi eqlê bi eqlê eqlê Rojhilata Navîn ya bi hezar salî wekû ku gelek me dît ev ev gelek ji van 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 kesên ku hatine mişkîle kirine û xwekujiyê kirine û ew kirine û û û kiryarên tawanên mezin kirine ku dîmenekî ne ciwan dane dane penabera hemû. Lê em Kurd bi rastî li vê Ewropayê em ji hemû Revendekî ciyawaztir in. Em têhniyê di xweguncandinê ne, em ne miletekî girtî ne, em miletekî pêşkeft in, eqlekî me yê pêşkeftî heye û me îro li welat jî li Kurdistanê jî û li Ewropa jî me selmandiye binêre Kurdistana me ev 35 sal e bûye nimûna aştî û azadiyê û pêkverjiyanê û serkeftinê. Di çarçoveya çar dewleta ku ev dewlet herî ji van dewleta jî 100 sal damezrandina me. Ne mana wê hemû tiştê me 100% me kirine me em pêk anîn. Na. Lê em şanaziyê van tiştê xwe di vê derê jî revenda me ya Kurdistanî bi tenê jê re tiştê herî giring em niha tekeziyê li ser avakirina dîwarekî Kurdistanî xurt û niha ez geşbînim ku bi diyaspora me ya Kurdistanî jî wê gelek revenda me ya Kurdistanî jî niha Revenda me dîskê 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 serperiştiya Revenda Kurdistanî tekeziyê û rişt li ser vî karî kar dikin ku hemû şiyan û pêçêbûnên xwe terxan bikin ji bo xizmeta mala Kurdistanî û em geşbîn in. Lê hemû tişt cara jî ne weke dilê mirovî ye birayên hêja. Belê. Nifşê Kurdiyê nû niha pirsê min pirsa maye talî. Ez ê pişta rê bin me jî. Baş. Ne ecele ne. Nifşê Kurdiyê nû yanî zehmetiyê we dîtî ew na najî. Ha bêje înternet çêbûwa, înkirin çêbî, dergeh xurt çêbûwa, peyvgehên ragihandinî berfereh hene. Ger xortek rû niha were ji te re bibêje te riya siyasetê dît û riya şoreşê û riya partîtiyê jî te bi deha sala te jî encam çi ye? Te ker ji te re wisa bibêje û ger bibêje ma ez jî weke we divê bikim wê bersivê te ji bo wî çi be? Ê bersiva ez dibêjim serbora min serdemê min ev bû min kir û tê temam bikî ne wisa ye. Bêy min bê rabirdû bê rabirdû hebûna te tune ye ne bê rabirdû yanî bîdûn el madî la hadir yanî te zanî çawa. Û bê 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 niha jî bê niha jî pêşeroj çênabe. Kekê min nifş nifşa temam dikin. Ez ê jê re bêjim tiştê me kî divê tu berdewamî bidî û tu temam bikî. Ev destkeftiyên ji te re ê me tirs hebû, zîndan hebû, alav tune bû, îmkaniyatê me tune bûn. Ê kekê min Kî ji me ne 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 kî ji me dûriya mala xwe razî ew ê ew ê ku çalak in karên siyasî dikirî ê niha ew tişt hemil ba vî cîlê niha nîne. Bi azadî dijî kêşeyên min aborî nînin jiyana wî da vî kiriye heme amîrên jiyanê li pêşiya wî ne ev tiştê ku em jê bêbehr bûne nebûne ew ba wî heye ê helbet divê îca eqlê wî Eqlê wî û pêş boçûnên wî û û şêwazê birêvebirina jiyana wî wê ne weke ame be. Divê ew jî li gor li gor vî serdemê niha li gor wî serdemî lê ser binemayê ku ew xizmeta çand û çand û hûn çand û edeb û çand û ferhenga gelê xwe û netewa xwe. Zarokên min hemû li vir çêbûne. Û û hemû jî kurdî diaxivin û em hemû jî têne ser helkeftinên Kurdistanê va em hemû li vê derê ne. Hemû jî kurdî diaxivin, mala xwe jî em almanî naxivin, em kurdî diaxivin. Lê zarokên min di heman demê de jî di xwendina xwe de zarokên serkeftî ne û serê me bilind e. Û ev her malbateka kurd cihê serbilindî û serfiraziyê ku dibînin zarokên wan di dibistana de serkeftin û rêya baş û derin Zanîngehê wan û qonaxên ê eve ji me re ser tiştê me me ji me re pê pê em jê mehrûm bûn divê em vê derfetê bidin zarokê xwe zarokê me ji wê mehrûm nebin. Belê. Belê. Niha wê dawî pirs bikim. Bes ew jî sebaret min girîngtirîn pirs e. Ger dem li te vegeriya 1983 bi çavê niha kê tu zanî kê çi çêbe. Şer û parçekirin, rojava weke roja îro, koçberî, Ewropa û karê siyasî û ragihandinî. Wê tu vê rêyê wê tu wê rêyê careke din hilbijêrî? Na. Ekîd na. Wê çi biryarê wê tu bidî? Niha ez vê binêrim fekê min. Serkirdayetiya ma Kurdistanî. Kekê min em hemû jî zanin van pêşmerge bûn em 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 her du jî pêşmerge bûn serkirdê me yê îro ku ku li ser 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 ferşa sor têne pêşwazîkirin li seranserî cîhanê ev serkirdeyên me di berî 40 salî dihatin Ewropa diçûn Amerîka fermanberekî pêşwaziya wan dikir. Ê niha niha wekû serowa serokê me dene Amerîka derin vir û derin vir û derin vir hemû pêşwazî û bi rengekî fermî wê rojê me dît serokê Herêma Kurdistanê Serokê Herêma Kurdistanê çûye çûye Dîmeşqê çûye Dîmeşqê li jêr ala Kurdistanî ê ma ev evaya çi ye ji me re kekê me? Yawo bere tu ne partî bî kekê. Bere tu partiyeka dî bî bes wekû wekû destkeftek ji miletê kurd e. Çiqas cihê her kurdekî ev rejêma Sûriyê ku ev fikra Be'sî ji Sûriyê hatiye Iraqê mala me xera kiriye em li jêr îhsaa Sûrî û û nebûna nasnamê û vê zilm û zordariyê tu dibînî çiqasî ji dinya hatiye guherîn. Ê helbet kekê min e. Ez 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 vê qonaxê nabijêrim. Ez vê qonaxa niha hilbijêrim. Min ê şêwazê eqlê xwe guherîba, min ê gelek alavên alavên kar min ê guherîban lê ew serdem ne weke niha ye. Ez zanim bele. Ev bel bes hîvîdar im ez. Belê. Niha va min pirs xwe xelas kirin. Êdî Min dirêj kir jî biborin min. Êdî em bêjin em ê êdî we guhdar kin, pirsê we guhdar kin. Baş e. Ez jî 2011 destpêka ku ez li Şamê bûm. Belê. Emrê min wê çaxê nî bûbû 16 sal. Belê. Ez li bazarê bajar bajar bûm nava Şamê de. Me haziriya eyda roja Newrozê Belê. ji bo Newrozê. Bavê min got fîlmek bibînin ji bo min herin roja duşemê ya vê Newrozê min bi hev re derkevin. Ez derketim sûkê li bajarê Şamê, li nava bajar de bi xwe ez telefona bavê xwe dikim. Ez dibêjim ez herim ku derê, ez tenê nizanim van dera ka ku derê fîlmê hene. Bes bi wê çaxê destpêka muzaherê siyasî bû didê rejîma Be'es ku Beşar û vê çî. Ez hatime girtin bêyî sebeb. Min jî hebs xwar û min jî lêxistin xwar. Belê belê. Beş bû ku ez bi kurdî axivîm xelas ez hatim girtin el wê derê ji bûm dijmenê. Bijî. Pênc roja di hepsê dimam fira Filistîn wek bo min pênc salî bû. Ew nav ew nav ew nav tê bîra min çiqasî ez dihejim ya ew zîndan ew. Çiqasî. Çiqas ji bo zimanê me digot Kurdî divê zimanê we bê jêkirin. Keklo Elovan ez dixwazim tu xwe naskirin jî bidî ji xelkê. Ez 11 sal li Almanya me, ez jî ji Rojavayê Kurdistanê me, ji bajarê Amûdê ya ji gundê Sinceq Hisangul. Ez li vê derê bi karê dirana dikim, min li vê derê dest pê kiriye. Bijîşk. Min li Sûriyê Karê dirana textorî ya pizîşkî? Dirana çê dikim li vê derê. Bijîşk. Ne ya min e bes ez li cem Almanya îş dikim. Bijî, bijî, bijî. Bes çi civaka Kurdî hebe ez her dem lê hazir im. Ev baştirîn, baştirîn nimûne ye ji me re vaye. Ma ne wisa mamoste Nesret? Belê. Belê. Ez Hezkem tu peyva ji bona xetira pêşmerge û tîkoşerê dêrîn kak Berî Sincarî bi rastînî ev 17 sal in 2009 û heta niha ez û ew bajarê Münsterê em pêk bene û her wisa ez bêjim piştî kak Ebdilezîz Şêx û kak Semîr jî 2000 û çend 15 16 Dawiya 15. Dawiya 15 ew jî hatine. Em hemû pêk ve li bajarê Münster em kar dikin di komeleke rojnameyê Kurdî de. Bi rastînî bo min şanazî ye ku van 17 sala de ez û birayê Dilbirîn ez dikarim bêjim heta şev û roj em gelek kar dikin. Bo min şanaziya hevaleke wisa Mihemed van hemû sala pêk ve me şiya li gel hevalê me yên dijî komela me ya keltûrî li Mûnisê ser pê xwe rast dikir. Şev û roj me dikirê ku çalakiyek me serkeftî bin. Ew jî aliyê kultûr û êdiyê de heta me piştî piştî komeleyê me komela û piştî federasyon û em endamê konfederasyonê jî kar û xebata xwe me şev û roj pêk va kirî ez û kak Dilbirîn her pêk ve bûn. Ez bi şanazî ve ez kar û xebata wî bilind nirxînim. Û hûn her du ji bajarê Şingalê ne? Ne ez Şêxan im. Hala Xwedê me ne Şingalê ye. Ez ji ber zulma wî hatim wê derê. Aliyê dî ve jî ez ji bo dîrokê dijim. Min çend nivîsîn nivîsîne, min dayne kar dilbirîne û me paqij kirîne û durist kirîne serrast kirîne. Gelek spas. Erkê me ye bira, erkê me ye. Du kitêbê pertokê min ê teewulî Roja Reş û çalakiyên deqa şeş û ewî her du tenê bo min tenqîhen kirî yanî paqij kirîne û êdî kirîne û kitêba dî jî ya her disa erebî ewraq min el mehcer ew jî ewî gel mamosta Ebdirehman Gelo û min paqij kirîne. Şanaziyeke bo min eva hende sala em pêk ve kar û xebatê me pêk ve em divê zehmeta jî bîr nekeyn. Lê li hêre tiştekî dî xaleke dî yek çik jî ez dibêjim gelek siûdavî jî li Ewropa û li Elmanya kar nekir ji ber ku Rojbayza Elmanî ji bi destê xwe neyne. Mafê penaberî ye. Zarokê wî nehatine nivîsandin li tomarkirin li nivûsê Elmanya wê dî û hindek Arîşe xwe çêbû lê niha serfiraz bû. Em careke dî em sopasiya kak Rêber bikin ku ev ev wexta bo me terxan kirî em gelek rûnên û behsa jiyana ya hevalekî me yê têkoşer bikin. Em ser bilindî wan careke dî destê we dixweş û destê hevala ji dixweş hemû hazir in. Em sopasiya we bikin gelek axiftin min ê tên bûyî bes ez sêverim çend ez bo dîroka me me got dikin em sopasiya we bikin careke dî. Ez karim kerem kim. Xwedê ez jî ez jî wekû yanî eva ji min re cihê serbilindî û serfiraziyê û şanaziyê ku hevalekî min ev nêrîna ha li ser min ser min heye û û vê serbilindiyê eva ji min re bi rastî birwanameyeka weke birwanameya zankoyê ye ji min re gelekî yanî ku dîsa jî roja me hevdu nas kiriye me Ruhek di du laşa de me kar kiriye. Û em bikin nekin. Gelek carî rojek jî nîne me şerê hevdu jî nekiriye. Ev jî heye kekê min. Wextê tu karekî bikî wê wê arîşe û karek bê bê kêmanî kar bi rê ve naçe, pêş nakevin. Lê weke du bira dîsa jî û û û wextê tu karekî bikî destkeftî destê te de nabe. Piştevanî nebe, arîkarî nebe, hemû ser mezaxtiyê xwe yên kesayetî bawer bikem çûne der em çûne vir em çûne vir û gelek tişt me me ji berîka xwe daye. Lê em serfiraz in, em şanaz in ku em heta niha jî wek em şên serê xwe deynin ser belî vê ku em karin rehet razîn çunku me beramberî nifşê xwe li vê derê emanetek em nifşê me li Ewropa heger ne em bin wê du nifşê din wê vê wê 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 zarokên bêje wela bapîrê min kurd bû. Lê bi ked û bi hîmeta xebata me û keda me û dilsoziya me û awa me ev ev kulturê me wê ferhengan berdewam bikin, nifşê nû jî ja wê vê divê hûn tê ser milê we hûn ê vê temam bikin. Ez dixwazim bêm ser ser tiştekî di jî Mamoste Semîr ez ez dixwazim qala te jî bikim za tê biaxivî ya na ez beriya roja ku Ev komele hatiye damezrandin, Kak Nadir birayê min ê hêja serperiştiya wê dikir, wekû me got me bi du me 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 ruheka birayetî ji tiştê ji me hatî me ji miletê xwe re kir lê ji me re jî her karekî nûjenkirin jî jê jê bê ne tirimpêlek carna kevin dibê mecbûr e bibe cem asinger polîşeka nû jê re çêkê ji bo wê careka dî bixemlîne. Yanî spas bo Xwedê ku min birakî xwe ji biraderekî xwe û birakî hevalekî nû me nas kir. Kak Semîr jî ji roja hatiye bajêrê me li 2011 bû ne? Çend bû? 16 a bibore. 2011 şoreş bû. 2016 Ewel ciz biz bûn hevdûr xwar ma hesiya 2016. Belê. Roja ku ew jî ew jî êkî şensê me yê vê carê baş bû, du kesayetiyên giring hatine Mûnster. Ez ê niha bêm ser Mamoste Ebdulezîz jî. Kak Semîr hat, gencekî ez gelekî ji wî meztir im jî. Gerek ji min re bê apo yanî wesîle. Meqsed hat Ez gelekî geşbîn bûm, cih dilê min gelekî xweş bû genceke bi wê ruhiyetê hem hem genc û hem jî di warê sosyal medyayê de ku dema li welat bû vî karî çalakvan û aram hat hat barê me gelek sê bû û piştî ku komela me tev me jî bû ew jî ket arîşên zehmet Xêzanî û vir de wê de û zarokêk ne li vir û tenê bû, wî jî gelek berxwedanî kir. Lê hemû jê re bû alavekî gelekî bingehekî xurt. Niha em serbilind in wî bi rastî komela me dîzayneka nû jê re çêkir. Bi hîmeta em her du em hemû bi hev re em bi hev re me karîbû niha em kirasekî nû li komela xwe bikin û em xizmetaka nû ji we ji revenda xwe ya Kurdistanê kir û cihê serbilindiyê ji me re niha ku di hilbijartinên bajêrvaniya Munster a Encûmena Xweguncandinê ew navê me Kurda hatiye hilbijartin niha rolekî gelekî karîger rolekî gelekî berçav dibîne di bajêrvaniyê de û kariye gelek xizmetê ji me re bike. Daxwaza temenekî ji dirêjê re dikim. Û serkeftinê bi rastî em geşbînin ku ev eqliyet û ev nifşên nû demarê nû ketine nav me de û serkeftina herî mezin ku vê dawî ji berî berî çend roja bi riwanameya xwe jî stendiye di warê civakî de, Sozialarbeiter, karî di wî barûdoxê ku wekû penaberek binêre wekû penaberek hate vir berîka vala Tiştek tê tune karî wê rêyê weke ku çawa bikeve bexçekî, baxçekî yê mîna Elgama ew rêya xwe birrî û karîbû destkeftiyeka mezin ser bîne bibe akademîstekî kurdî. Sibê wê rolekî mezin bajêrvaniya Mûsil niha kesayetiyeka navdar e di nav bajêrvaniya Mûsil e. Ev jî mana serbilindiyê ji me hemû re. Ez piştevaniya wî dikim tîkeve nav hilbijartinê û hîdî hîdî bi aliyê perlemanteriyê jî herê wisa yanî. Helbet, Hinkî helbet. xelkê me di nav Ma çi civatên bêjin? wan awê wan hebin çiwa tirk xwe gîhandine istixbaratê, serokê istixbaratê Elmanya. Wê çê bi mamosta? Em dixwazin divê şaxê xwe jî wek kurd berfireh Wê bikin çê bi, hemî wê çê bi. saziyên. Me ne me got derfetên ji tirka re ji me re çênebûn. Serkeftina herî mezin jî ku. Cihê dilxweşiyê ye û revenda me ya Kurdistanî bi rengekî giştî û li bajêrvaniya me, bajêrê me Mûnster ku nivîskarekî me, zimanzanekî me jî Mamosta Ebdulezîz jî li Mûnster e. Ew jî tiştê jê hatî di warê zimanê dayikê de kêmanî nexistiye karê xwe û wek serbazekî windayî me hemû a yanî ew jî cihê rêzê ye ji me re ku roşenbîrekî me li vî bajêrê û keda wî û xebata wî û û em bi hevdû em bi hevdû karin bêjin nifşên dû me û zarokê me divê serbilind bin û me bingeheka xurt ji wan re damezrandiye û karin ew jî vê vê nameyê bigihînin cihî, vê gemiya ha bigihînin cihî, pêşerojeka geş ji bo civakên Ewropî bidin xuyanî ku em miletek in, em nehatine bes bibin penaber. Em miletek in, em miletekî karîger in, em xwedî ferheng in, xwedî mêjû ne ji bo hûn jî me nas bikin ku em ne ne bi tenê ji piştçiya hatine, em nehatine bes egerek, zerfek, wextek, demek, rewşeka xerab ser me de hat, em neçar bûn, em hatin me berê xwe da welatê we, lê ew nayê wateya wê ku em miletekî Ne xwedî çîk in, em miletekî xwedî îmkaniyat in, xwedî eql in, xwedî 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 şiyan û pêçêbûn in, derfetê bidin me, em ê xwe em ê bidin ji we rû me daye naskirin. Ba du nimûneyê gelekî pêşkeftî li pêşa me ne û bi hezara kurd jî niha. Ev jî cihê serkeftê. Ev jî nîşana çi ye? Nîşana ku berê binyatê ji bo lobiyeka Kurdistanî ya xurt hatiye damezrandê berhemê yê belkî ez û tu nebînin bes nifşê me wê bibînin kekê min. Bila mamosta xwe naskirin bide. Fermo mamosta. Rengê xas. Ez jî spasiya kek Rêber. dikim û ev Deng. Mustafa Muşî ez wextê ez pêşî ez hatim Monster min kesek tenê nas dikir ew jî mamosta Eşref bû. Eşref Başo xelkê wê Dirbasiyê bû. Rêya wî yanî min dibêjim beriya her kesî ez kek Nadir. Kek Nadir da me naskirin paşî kek Dilbîn yanî paşî min rêya Vê grûpê min kek Semîr. Yanî wek korona bû em giş pê ketine. Rastî jî min dîtin yanî wekî malbata xwe ya dorê wekî ew bi sedê dost û heval û hogirê xwe min li Rojava hiştin lê em dîsanê li vê derê me karî malbateke dîtir çê bikin dost û dostê nû ew bikin. Ez bi rastî jî ez ne di Gelek çalakî ez nebuarime jî û ez li gundekî dijîm, ez ne li Monster im. Tu bi dil warê, bi dil. Ez bi dil ware me û ez karê wa jî dibînim. Erê pêngavên weke bêjê hindik in lê tişt natavêjin stratejî ne bi rastî. Ez destxweşiyê li wan dikim û ez hêvîdar im hev re berdewam bin. Xwezî kak Eşref jî îro di nav me de ba lê Karê wî heye û. Mixabin erê wela kak Eşref jî min dixwest vê jî bêjim. Yanî ew jî rastî kar û xebata wî heye. Ev belkî rêberê me yê nû destxweşiyê lê dikin, pîroziyê lê dikin. Ew jî rastî jî karek gelekî dike di hem mûsîqa kurdî de û hem wek îro karê wî di Monster de wek nûnerê Kurda yanî. Saeta wî jî xweş û saeta we jî xweş û em gelek keyfxweş Ew nûnerê Kurda gelek mezin e. Mamosta em ser sosyal medya dibînin, em mamosta li vê derê nas kirin gelek keyfxweş in. Elbet bi sopasiyeke taybet bo kak Dirham bo kar û çalakî tuyê her roj ala Kurdistanê destê wî de û bajêrê Tim aktîv e, her dem. Wellahî ew ew penceyê penceyê te tu cihê rêzê ye. Her carên te dibînin ew ala te bi rastî tu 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 şerefekî ji me re. Nayê la dê were yaxî dê were. Bi rastî cihê dilxweş e hemû Kurdan. Bi Xwedê her her ronakbîrekî dixebite li gor îmkanê xwe. Niha em xwe meyze dikin her yek ji me xwedî ser serpêhatiyê. Em hê em bi hev bi hev bi hêz dibin, bi hev xurt dibin. Destpêka koçberiya min li vê derê li Elmanya di du şeş meha min zimanê elmanî wergirt. Ez nav malbatek elman bûm emrê min 18 19 sal bû. Ez çilo fêrî zimanê Elmanî bûm, min got ez dixwazim fêrekê miletê xwe Kurd bikim, çi kampak hebû li Şîmalê Rhein û li Nordrhein-Westfalen, çi kampak hebî wexta min hebî wê demê, ez diçûm kampa û min miletê xwe yê Kurd fêrî zimanê Elmanî dikir. Min digot çima ez fêr bûme û ez anim, ez karim yanî mişkila ku min re çêbû di kampê de min nikarîbû Berxwe daba zehmet bû ji bo min. Min got divê ez ziman fêr bibim. Bes piştî ku merov fêr dibe wek kilîtê wek mamoste gotî li vê derê ziman ji bo hemû tiştî ye. Xwedê bêjî. Na spas ên kurdayê ez dixwazim bêjim. Ew kes lê sto xwarê bê me gotî mala xwe. Çawa? Ew kes lê sto xwarê bê me gotî. Eger me bê çênekira te wî nas nedikir. Wela kekê min serbora min û tecrûba min heke ser biaxivim bi saeta bi roja te min lê min bi kurtî got belê spas. Xwe ev deriyê mijarê ye. Bêjin Her melak cenetê bi derînekê dibîne, melak heyî dixwaze hingê bixwe, melak dixwaze pîreka tenê bîn, melak dixwaze rewşa seqayê xweş bibe. No wek yanî di warê edebî de semînar di civatê wilo di rûniştina wilo de min hes dikir ku ez bêtir tiştên bêtirî girêdayî însaniyetê guhdar dikim yanî. Tiştekî te got spas ji bo te ev sîreta ku tu dibêjî weke ji xwe fehriseka kitêbekê dixwîne. Bes dikarî pirtûkek biyografîkî binivîsî. Çend car ez Sabri Resûl jê gotiye binivîse. Lê wek min got dîsa jî min dixwest ez nas bikim bê hestê Arif çi bû wexta ku rahişt bingê cara ewil. Min dixwest ez nas bikim bê hestê Arif çi bû wexta ku Guneh dest bi nivîsandina xetatiyê kir. Bi wî rengê hanê bêtirik mirov bi insan hevdû bi girê tê girêdanê. Ev tiştê ku bi te got giş siyaset û mijhar kurd û çûn û hatin li ser vekî yanî em di civatê de rojeve bi vê tişta re dikin. Lê a balkêş çi ye? A balkêş ku ew xitwa ku mirov bi pêşmerge manayê tê her kuştinê yan mirinê. Û ew hestaya giyan di ba min ez ê gelkî kêfxweş bama bêtir te re rastî. Ya ya din yanî êşkence ne tenê Arif Kurd xwe giş rastî êşkenceyê bû. Miletek di êşkenceyê. Çi bi lêxistin, çi bi gotina, çi bi yanî bi her rengî rastî êşkenceyê bûne. Vay ew camêra ya jî ketî firayê Filistînê û bi navî tenê mirov çê dike. Terkîz bik rêber got bi civatin bê li gogê hebe got zanibê ku mêvanê te ser çi biştexile tu wî bi erebî jê re tu wî biheribîne. Û êşa xwe derxin. Cemawer wexta ku tên li hêviya ku tişkîn ku girêdayî însaniyeta wan be. Ez ti carî ji min re ne muhim e bê Arif çilo çû Sûriyê. Çilo çû bes ji min re muhim e bê çilo ji min re bêje ez yewmiyen diezimîm ku ez ne li Kurdistanê me, ez ne li Duhokê me, ku ez ne li ser kovara navê Metîn be, ku ez wê madda hanê bi destê xwe çap bikim. Ev ji min muhim e. Ji min muhim e ku ji min bêje ez her rojê diketim sîraek nefsî di ji ber ku fermandarê ê cêkî ez lê bûm zulm li min dikir yanî bi vê mena hanê ji ber ku te cêk anî Bi rastî min hin qala sîreta xwe dike. Min hin pirsin kirin yanî kek Dilbirîn wextî ez wî bi hev re diaxivim hemû tiştî toj dibêje. Min got belkî wê bi wê rengî bibêje. Hinekî Na na Dilbirîn bi giştî got yanî min jî got derbas ke. Weke tu dixwazî ev min ev mirov divê azadiya mîvan bidê kî yanî wek tu dixwazî bibersivînî. Arif kesekî edebî ye. Kes Dilbirîn kesekî ku zane ku bi edeb çî ne. Bes wek wek tu bêje Wexta ku tu mêvankî tîne, tu ser çi esasî wî diqedimî? Te tecrûbeyekê diqedimî. Ev tecrûbe ku siyasî be, kesên siyasî hene bêtir hêjan bo ku tu wan bîn sîdafa wan û qala jiyana xwe yî û xebata xwe yî siyasî. Hego ku pêşmerge be ji xwe eja pêşmerge bi sedhezaran e, belkî tecrûba wan ji Arif hîn jî xurtir e yanî rast e çawa û zehmetir e jî. Bes wekî kesayetiyekî bû bi ew xwe tiştik li cem wî hebû belkî xurt bû lê wî heta îro roj jî îstixlal nekirî û poşman e jî û em jî dibin mixabin î û ev tiştana ku li cem mirov e û têkevin qefeskê ku nikare mifteyê wê qefesa hanê xwe tu derî vek û tu derxî. Min hez dikir bi rastî ji te bêjim yanî min hez dikir gelekî ku Arif vê êşa xwe derxî. Arif ev êş dernexist, Arif ser de kuro wek yewmiyata bone. Bes ji bo te, ji bo carin bê û. Wekû tu yekî muzîker bînî û qala muzîka xwe bike ji te dibêje ew strana ku hişt ku weke Seîd Yûsif çav bêjna ji kêke wexta xwe tewand wexta ku min serê xwe rakir min dî dil ber ditewiya min kê wê xuya kir weke rêka dam dike ji wê sûreta şeirî bêje çilo ew stran derket mamosta Elezîz. Zanî tiştek din jî heye. Û spasiyê min xelas kir. Tiştek din heye hinek hene Belkî di nivîsên xwe de xurt in bes di derketinên xwe de ne gor nivîsên xwe ne yanî hinek wilo hene jî. Pêşbînek hene hene pir afirêner in. Lê di wextê di derbirînê de nikanin derbirîn bikin weke ku dinivîsînin. Na ez ê Sunday Teter bênim. Sunday Teter tu wî nas dikî ew ji Amûdê ye ne? Wê 13 mehê nihan wê were vê derê were. Mêrik wextê pê re ez axivîm gelekî mutwada axaftinê xwe. Bes ez zanim mirovekî weke vî divê îbda'eke di axaftinê de ser dê. Hene hene îftîqad dikin mewhîbê xîtabê. Te nas kir. Ez berî mamosta bijî ez karim te'lîqekê Belê belê kerem. Mamoste Semîr bawer bike êş û azara min min ev negot rastî. Lê bi Xwedê tiştê min ji destê Kurda dîtine. Kêrê ji destê Kurda li min ketine. Heke kî dî şûna min ba wê biba ez nema Kurd jî. Tiştê min ji destê Kurda û nizîktirîn kesê ku min dîtine. Lê kekê min çiku min xwe çekdar kiriye bi hestê netewayetî. Ez wekû serbazekî windayê min jiyana xwe hemû terxan kiriye ji bo xizmeta gel û niştimanê xwe ji min re ne gerek e kî çi. Bi Xwedê tiştê min dîtîne bawer bike. Ez gelek carî rûniştime bi Kurd û Kurdistan weke zaroka hêsirê min barîn ez giriyame. Çima mirovekî wisa dilsoz bi vî rengî tê şer şerê şerê wî tê kirin? Çima mirovekî xwedî îmkaniyat derfet jê re nayê? Çima piştevanî tune? Ev tişt hemû lê a giring ji me re ku em karwanê Kurdayetiyê Emaneteke ser milê me divê em bigihîne. Lê bi Xwedê jiyana min mene min got bi saeta û bi roja tiştê ez her tiştî bêjim min gelek derk kişandiye. Min tiştin dîtine ez ser li wê Libnana ez lê ez bi şeva li ser behrê raza me Xwedê wekîl e. Xwedê ez ê vê jî bêjim Xwedê rojekî ez derbas bûm ez çûm ez wê roja ku ez zîndanê derketim li Beyrûtê. Xwedê ne perê me hebû, ne tiştekî me hebû, nîvê şevê bû. Ez derketim, yek qurî jî berîka min de tune bû, ez ji birçîna mirî bûm. Ez wextê vê dibêjim, tim ez dikinîm bes ez Xwedê bike ez îro negirîm. Ez çûm ber dikanekê re borî bi Xwedê wekîl e. Yekî felafil difirotin. Felafil difirotin. Ez çûm ba wî ez sekinîm. Min got merheba got ehlen. Min got exê hela talع min sicin û meyit min cû û ma عندي مصاري. تعطيني سندويشة بالدين بعدين ارجع لك اياها. Gora şehîdên Kurd û Kurdistanê li min nerî dilê wî êşa. Bêhna felafila li bêvina min xist ez gêj bûm ji birçîna. Xwedê rabû sandewîçek da min got Ruh Allah me'ek ez wê şevê mêjûwa xwe de ji bîr nakim. Ez gelek şeva li ser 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 lêva behrê razame ha. Min gelek nexweşî dîtine. Bi Xwedê nexweşiya min yanî heke heke çîroka jiyana min ez bibim Hollywood wê baştirîn filmê action jê çêbibe. Ti ana ji tu nas kir bi belê çi xwestin ji ber ana Ev dibe xalek girêdayî pirsa te ino çi heta çi radeyê ev hereka kurdî a ku te xwe di ber wê dikuşt û te xwe çi kir zulmek şexsî li te bû û zulmek însanî jî li te bû ne Gelek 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 gelek. Ev sureta ana ku te da dihêle ku ez bifikirim ana 10 cara ku ji bedêla ku ez navê xwe bidim partiyekê û ez bibim endamê partiya na ez ê herim têkevim rêxistinek Elman de û ez ê ji Hem zê ji welat jî kar bikim him zê fêdak madî jî li xwe bikim ji bo ku ez nekevim dewsa te de ku ku wê rojê tu giriya. Na çima ez ê bigirîm yanî. Hey hey dest min heye ku ez kar bikim. Ji bîra min a jî hêsirê min ji niha min xwe girt ez wê rojê ti carî ji bîr nakim. Va pirsên min ji wan kir kek Dilbirîn bi wê zelaliya ku wextê ez neqeba min û wî diaxivê neaxivî ha. Ez dizanim diqedirînê meşaeran, diqedirînê partiyan, dixwazê mitfae geşbîn bê, naxwazê reşbîn bê, naxwazê wextê xwe bi gazin de derbas kê. Lê ez kek Dilbirîn baş nas dikim. Tu jî wî baş nas dikî. Ê me ji ber ku dema me gelkî teng e, hezar pêşiya me yek hebe. Belê. Belê kaka. Mamosta fermî. Ez seyda bû ne mamosta. Belê. Tu seydayê me hêja bijî û te eve têbîniyeka geleka cihê xwe de ye. Wextê te behsê Samî kirî. Belê. Hemen min min hejmara 139 an. 139 ya Sîlav nivîsînek ya Îsa Semî belkî Tirniyasî Pêşmergê Partî Gel bû ya nivîsî Semî Ebdurehmanî wan wextî de ferê kirîne her emrê Semî wî çûyînê ferê kirîne minteqa sor ne şehredor û yek kepînê ew êk ya duyê jî Samî Ebdurehmanî ew 13 siyarê Behdînan. Ez jî yek ji gel wan ez yê çardê bûm bes gotî tu yê biçîkî tu neçe. A Samî Ebdurehmanî yê ferê kirî bê ku silametiya rêkê bizanî. Ya sêyê ev em kete got hînê ferê kirîne Libnanê. Ser çi biniya? Ah, bonê. Ser çi biniya? Eva pirsiyarê li ser Samî peyda dike. Samî Ebdurehman tiştek li dev hebû yê dijî Kurdî niye an ne? Ev êk. Pirsiyar çawa çawa tu pirsiyara xwe ku dijî? Ev êk. Ya duyê ser pirsiyara te eva te li ser ewêdiya lûbî û malûbî sala 1900 2008ê Finanzkrise li Elmanya çêbû. Wextê Finanzkrise li Elmanya çêbûy mîzaniya 4 milyon û nîvê di Kurda 38 milyar dolar bû. Perlemaniyê Kurdistanê navê wî Buxarî bû. Buxarî hate vêrê gotê vêrê min kef Finanzkrise. Fîrmayê wekî Bayer Motorwerke 6 milyar dolara hîvî kirin destê xelkê maçî kir ku bibîne misahimê reîsî tê de. Gotê evan para ew para gelekê te. Misahime vana wan van şerîka bikeve. Dîsa ve eynê VW jî ya pêdivî para bû. Volvo ya Swîdê ya pêdivî para bû. Volvo ya Swîdê bi 6 milyar dolara dastîniya ku Kurda 6 cara 6 milyar dolar hebûn û zêdetir. Berê Xwedê. Tu zanî çi gote min? Gote min me petrola heye. Me milet wê nîne. Min gotê bes petrol xilas bî. Bawer bike got ha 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 bi xwe min kere kenî. Ya bihêle bêje ser tarîxê. Wextê Ayirlendî çûyîne Emrîka. Ayirlendiya li Emrîka lobiyekê iqtisadiyê wextayê mezin çêkir û yê siyasî. Nûke dinya hemî bête Emrîka her şerê Ayirlendiya bike. Emrîka qet şerê wan nake. Û serê Ayirlendiyekî jî bêşîtin. İdara Emrîka ekser maya xwe tê diketin. Dihêne ser Erebiyê dewleta Xelîcê Qetar. Qetar ji temet bajêrê Duhokê tê nîne, ji temet Zaxo hin nüfûsa wê ji temet Zaxo ye. Zaxo 300,000 mirovê lê. Qetar çi kir? Ev tabetê ew parek got tên. Çünkü tu zanî petrol dê xelas bî. Ew parek got tên hemî kirine investment, berberişkirin, istismar. İstismar berhem ben. Ewropa yek dewleta Ewropî nîne ku Qetarê zexta siyasî li ser nebî. Yetme çi kir? Ew parê teng destavêtinê kirine ber û dar. Bira bavû wî pareyê bikene întac. Rast. Biraderekê ez carekê çûme Duhokê. Hişto mîsil yê te êdî de bû ya zeîf bû. Gotê me'melê mîsil bikeve. Gotê hek we me'melê mîsil kirin we seytara li ser iqtisad giraniya iqtisada Iraqê kir. Tu zanî çi bê min? Xwedê ha vê hoto gote min. Gotî Tavrekî li wêrê dem bîreka naftê derkeve. Tavrekî li wêrê dem bîreka naftê derkeve. Tavrekî li wêrê dem bîreka naftê. Ê ser batê me ser dewlete divêt ne bes neft bî. Babo manê me gelek Gotê dîsa ve bes naft xilas bîtin. Ez naxwazim wextê kek Nadir wana bibim, em ê sureteke bi giştî bigirin ji bo rêya wan dirêj. Baş e. Ku bîne lûbî. Belê. Ku em bîne lûbî lazim e lûbî demeka demek hebîtin vê çendê bikin. Û hikmeta me. Tiştek ji vê bes nîne. Yanî ev kadire li vêrê ev ê ku xelkê li vêrê bi xwe dixînî bi xwe ew êdî dike. Heker bihêt û sebahî bişêtin hind qeder iqtisadî em ê hatine ser sifreyan sifir bûn. Heta ku em bişên qaîdeke iqtisadî çêkin li vêrê yê ku lobiyê Kurda bî. Gelek gelek pêl bêt. Gelek gelek pêl bêt. Û ez bawer nakim wata bi sanahî mirov şê çêke. Çimkî Ayirlendiya Ayirlendiya 200 sala jî pirtira vekêşoyê heta ew lobî çêkirî. Ciya dîsa ve ki Emrîka bê ciya neşê qetînî. Dinya hemî jî bê ciya neşê qetînî. Careke êkê Ereb li Cezîre gotî em tiştê ciya nakerin. Gotê tu tişta ew ji Almanya çi bû ha? Ê ew ê Ereb tişt ji Lidl kirî. Ê Lidl sîko ciwan e. Ji metro kirî, metro sîko ciwan e. Gotê em yani dinya neşê. Aldi ya cihan. Bey mal. Aldi ya cihan e seyda ma hemî cihan. Hemî. Dinya neşê kes neşê bê hebûna malî. Bijît. Ne bijît ne ku quwet te destî de bî. Çimkî Bira bike. Resmal heye. Ev kesê dîndar. Quweta destê te de. Ev kesê em dîndar. Mane bêjin xwedayeke li silal heye. Mane. Bira bike ez li wê jî ez ê gel pêlê nînim. Ne ne nuke bo bo evî wekî bêjin rengekê giştî em hem bêjin xwedayekê li silal heye. Müsaade bike. Müsaade bike. Taban eger em bere xwe deynin. Almanya'da çawa quweta iqtisadî çêbû. Heke tu bere xwe deyê protestanto pitir meyla serkeftina iqtisadî hebû. Ji Katolîk Katolîka jî wekî nûke ev êdî li Kurdistanê heye xwe dibêjin ew ê hêviya xwe dêve. Heke tu bere xwe deyê ciya jî li Almanî hebû. Pitir meyla iqtisadî, serkeftina iqtisadî hebû ji protestanta jî. Yani münafasa iqtisadî Wa boçî Hitlerî fermana ora kir çimkî ji wan tirsiya. Eqîdê dînî de çêbû. Eqîdê cêcudayê dînî münafasa iqtisadî çêbû. Belê belê. Ew li Kurdistanê heye nîne. Ew Kurdistan yani münafasa resman yê destê partî de û êketî de. Erê ew wî min resmanî. Gene münafasa iqtisadî ya serketina iqtisadî jê çêdikin an ne? Ne. Şerê ku di pê dikin. Yani gereka zehmet e ya me rastî. Ji ber hindê jî mirov wextê ku baxebitin hemî gava heku em meselekê bibêjin tifa ser ev rast ev daxilî her kes mirov dike. Çimkî em hemî kurd î. Ew wêrê ser nekevî em jî wêrê ser nekevî. Wextê em behsê wêrê bikin em bêhnekê li riha xwe dideyn û ev e nexweş e gelek mexdûr. Gelek spas. Gelek spas bo hatina we. Em werin sureteke giştî nav hev re bigirin keso. Spas.